Êvara we xweş bînerên Çarpel Medya û Peyv TV. Îşev dîsa ez û rêzdar Mamosta Elbaqî Husênî li gel sê mêvanê xwe em bi we re ne. Wek hergav ez carek din bînim bîra we ku bi têbinî û pirsê we dê bernama me dewlemendtir be. Pêşiya ku em derbazê bernameyê bibin vîdeo kurte vîdeokî me li ser mijara heye û paşê jî em ê derbazê bernameyê bibin. Kerem kin vîdeo em bi hev re gudarî kin. Belê mêvanên me bîn ew kê ekranê belê hûn bi xêr hatine ser seraser çava wek hûn dibînin sê heb mêvanê me hêja hene mêvana me ewilê bêjin hema Naja Xan bi xwe hem nivîskar e û hem jî mafnas e, mafnas e belê û dîsa Mehmûd Biro siyasetmedar e bi xêr hatine. Heybet bavê Helebce ew jî siyasetmedar e. Her sê mêvanê me jî hêja ne û bi nêzîkayî haya wan ji bûyerên me hayê dawiyê li welat heye. Em ê bi hev re bûyeran şîrove bikin lê pêşiya ku em bûyeran şîrove bikin wek her gav mamosta Elbaqî dê mêvanê me kurte bîbiyografiya wan bi we bide nasîn paşê em derbazê xalê xwe bibin. Belo spas kek Mêrza temaşevanên hêja temaşevanên Peyv TV û Çarpel Medya em xêratinê bo teva dikin. Sê mêvanên me yê ezîz hene bi rastî hersê jî navdar in nav xelkê me yê Kurdistana Rojava. Ez ê hinekî kurtayî kurtejiyana we ji we re bêjim. Mamoste Heybet Bavê Helebçe mirovekî nas e di nivîsandina hizir û toreyê de û her wekî dî jî siyasetmedar e. Di warê ziman de di warê ziman de gelek pertûkê wî hene li ser baş rawestiye çi gramatîka rêzimana wê û çi her wekî dî jî çi peyvên nû di zimanê kurdî de. Di mecalê hizir de, di warê hizir de bi rastî gelek rexnê wî di warê olî de, felsefî de, şeytankî, xwedêkî, yanî meselê hizirî gelekî tê axiviye. Di warê tore û çanda kurdî de jî her wekî mesela çîroka an romana pirtûkê wî gelek hene di zimanê kurdî û zimanê erebî. Mesela siyasî jî di warê siyasî de berî ana mamoste Heybet partiyek çêkiribû lê mixabin niza çima ne bir serî lê belê ew dişopîne. Mesela kêşa kurdî bi gelemperî rojane dişopîne û di ser dinivîsîne di gelek malperên kurdî de. Bi kurtî ev bû derbarê mamoste Heybet. Em ê herin cem mamoste Necah Hêvok. Hovak parêzera me ye, parêzera Kurd e, karê wê siyasî ji eve 13 sal di warê siyasetê de jî mijûl dibe. Her wekî dî jî yek jî damezerandina hevgirtina jinên Kurd li Sûriyeyê ku îro ro çalak e ew sazî û her wekî dî jî dengên feminîstên Kurd e ew jî kar dike di wê warî de, di wê warî de kar dike. Her wekî dî jî nivîskar e, helbestvan e û endama Yekîtiya Giştî a Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Sûriyeyê. Ev jî bi kurtî mamoste Necah derbarî jiyana te, mamoste Mehmûd maşallah jiyana wî pir dewlemend e. Lê bi bi kurtî ez karim bêjim ew ji xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê ye, destpêka xwendina xwe di Enstîtuta Endezyariyê ya ya trênê de ew wergirtibû sala 1976 a û ji temenê 18 salî dest bi tevgera siyasî kiribû, siyasetê kiribû, ketibû tevgera siyasî ya Kurdî. Ji ber ku çalak bû di warê siyasetê de gelek car hatibû binçavkirin, sala 1998 de hatibû binçavkirin ji alî rejîma Beşar Hafez Esed. Di wê demê de koçber bû hat welatê Nerwêc. Li vir li Nerwêcê di gelek kongerên navnetewî yê cîhanî derbarî kêşa Kurdî de amade bû. Her wekî li Nerwêj guh da xwe û xwendinên baş kirin di warê hendesê de, warê endezyariyê de sala 2018 endezyara xwe xilas kir û her wekî din jî piştre xwendinek dê di warê siyasetê elûmê siyasî kirin, zanistên siyasî sala 2012 ew jî tewa kir. Her wekî dî ji warê siyasetê de endamê ENKS'ê bû an jî Partiya Demokratîk Kurdistanê Sûriye bû. Sala 2014 heta 2013 nûnerê ENKS'ê an jî wî ENKS'ê damezrand li vir li Norwêc. Piştre vê dawê îsal 2026 macistêr di warê îdareta yanî rêveberiya kar û baran wergirt. Mamoste Mehmûd ev jî bi kurtayî derbarê jiyana te bû. Bilez belê mamoste Mîrza eger tiştek cem vanê me tune bû lê zêde bike derbarê jiyana wa dikare dest bi programa xwe bike. Ma diyare tiştekî tune em Wala min dixwest tiştekî serrast bikim mamoste Abdulbaqî rêz. Min 13 sala karê siyasî kir lê wextê temenê min 15 salî û şûbanî de ez piştra rawestan piştî 13 sala pişem dest karê civaka sivîl û karê mafên jina û yê mafnas min kir. Her bijî. Mamoste Heybet Nûrî Helebçe û dewlemend mesela wî ew ji xwe paş rûyê tiştê xwe bêje. Tamam mamoste Mirza kerem bik. Berê gelek spas mamoste Elbaqî û carek din dibêjim hûn bi xêr hatine. Ama yekser biçim ba mêvana xwe ku hem jin e û hem jî mafnas e, mafnas e û her wiha di warê civakî de jî kar dike. Ez ê jê pirsa xwe ewilê bikim. Sê roj berê niha yanî siyê mehê meha meha yeka peymanekî çêbû, bêjin peymana hay dawiyê ye ana em eger eger em navê bikarbin daynin peyman. Ez wisa dibêjim wek hiqûqnas belkî mafnas belkî tu baştir bêjî eger em navê bikarbin peyman sê roj berê peymanek danê di wî peymanê de helbet hinek xalê wî hene xala wî yê mezinê çawaniye entegra hêzên bêjin HSD ege HSD jî mabe çawaniya bêjin entegrasyona wan li gel hêzên Sûriye û her wiha mesela ziman da heye zimanê Kurdî da bi rastî ka bi rastî gele maf e ya tiştekî dinê ye em ê wî jî biaxivin û her wiha dîsa di di Îdara herêmên Kurdî de hinek tişta dibêje. Ewî jî em ê em ê cardin li ser wî nîqaş bikin. Li li Helebê her du taxên Kurdî de jî wan xala danîbûn çiqasa birêve çûbû em ê dîsa li wî jî binêrin. Werhasil hinekî xal danîne û îro jî çûne vana li Heseçê ne bi bi sed heb bêjin esker û general û bi tank û be be Seyarên zilhêz û bêjin seyarê hayê ku bêjin nav dewletî de bi kar tînin ê mebûsa û ê nizam çi wana çûn ketin Heseçê û li wê jî îro jî ji bo xelqê derketina derva ji seşê sibê ve heta niha hê jî qedexe ye û va li wê hatine karê xwe dikin. Ji bo wê jî me gotiye gelo ev ev rêkeftin ji bo Kurda çi dibêje? Çi dibêje ne ku çi dike, ji bo me çi dibêje? Eger bikaribî bi çend gotina bersiv bidî gelek baş dibe. Belê mamosta êvara we bi xêr teva û şev baş bo yê temaşevanên hêja û temaşevanê Peyv TV û Çarpel em gelek spas dikin ser vê mêvandariya ha jî. Rastî em niha di qonaxekê de derbas dibin, qonaxeke gelekî yanî taybet e ji bo yê miletê me yê Kurd. Heger em bêjin miletê Rojava yan miletê Kurdistanê bi tevayî. Ji ber anha ev ev tiştê ku çê dibin di Rojava de ev bûyerên ku çê bûn û yê ku çê dibin û bi taybet îro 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 ev rêkeftina ku sihê meha yekê de çêbû îro cî tê kirin. Yanî an jî em bêjin tenfîz dibe ser wê erdê. Belê. Em bêjin yanî heger em bixwazin em bêjin ka em çawa vê rêkeftinê dibînin divê em ewilî bêjin ka bi dilê me ye ya ne bi dilê me ye. Em weke Kurd li gorî hestên kurdewarî, li gorî tumuhatê me, xewnê me, daxwaziyê me, li gorî mafê me yî resen wekû miletek ser axa xwe, helbet wê ne bi dilê me bê û helbet wê ne bi dilê terefê dî jî bê, em bêjin layên hikûmeta Sûrî û ku grûpên çekdar û kesên ku pê ve girêdayî wê ku hatin tecîşkirin dijî miletê Kurd ne bi dilê wa ye jî. Ji ber êman êma ya herî ku me belê ya ku herî me dixwest me dixwest federalîk çêbibê, herêmeke me çêbibê, ev herêm mafên kurdî yên siyasî û seqafî û civakî bi cî bênê. Îro em beşekî resen in di vê welatî de, em karibin vê hevkariya siyasî di sulta Sûrî de em bikin di hikûmeta Sûrî de. Lê mixabin ne bi dilê me çêbû. Çima ne bi dilê me çêbû? Ev jî gelekî girîng e ku em zanibin ku çima em niha îro di vê qonaxê de ne. Em paş de vegerin gelek gelek qonax çêbûn, gelek merhele çêbûn ji dehê Adarê 2025 û heya niha. Necla Xan li vir pirsekî gelo me ji bo federalîzmê tu karekî kir çi peymana dehê Adarê çi evê niha heta niha û çi eva 12 sal e. Tişta ez dibînim ku me ti kar di ber federalîzmê de me nekiriye. Ew çav çima em çaverê dikin? Belê ez dixwazim bes ez vênake bênim ziman ji ber çi ez dibêjim me ti kar li ber federalîzmê nekiriye ji ber ku em wekû tevgera siyasî em ne yek bûn em ne destek bûn wextê hêza me li ser erdê tune bê hêza eskerî tenê ne bes e hêza me yên eskerî hêza me yên siyasî ne yek bû Tevî ku vê dawiyê ev heya me û ev em ê pê paşî ser wê nake jî ekî helbet em ê biaxivin çima yanî ew ew kongreyê yekbûya yekîrêziya siyasî ya miletê Kurd lê em ne yek bûn. Em ji hevdû paş bûn. Ji ber lo jî qeweta me di hundir de tune bû. Heger me ew salogana federaliyê me rakir jî bes me di ber de kar nekir. Ev rêkeftina çêbû, rêkeftina bi bi aliyê qewetê bû. Mixabin yê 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 tifingê bû. Yê tifing tê de dişixulî. Qewet ji aliyê hêzên girêdayî bi hikûmeta Sûrî ve mixabin yanî em niha navê nake dikin artêşa Sûrî û em helbet em qebûl dikin vê tişta her ji ber ku rêkeftineke îro bi rê ve diçê û quwatê Sûriya Demokratiyê Qesedê. Lê em bêjin wekû karekî siyasî ev karê siyasî nehat kirin. Ji ber ku piştî ku em bêjin ENKSê di Îtîlafa Sûrî de bû, îtîlaf piştî rixwandina nîzamê Esed hate xwarê. Hate xwarê di vir de ti giraniya Mixabin ez vê tiştê dibêjim giraniya in kesê nema, giraniya ew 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 karê siyasî nema go îro berevaniyê di ber mafên Kurda de bike. Muarada Sûrî esasen nema. Necde Xan di îtilafê de jî 10 car rûniştin yek ev mafekî Kurda tê de nehate bicîkirin çi çi mana wê hebû? Ji bo ji bo destûrê danin yek xalekî Kurda tune bû tê de. Ebeden çi qasî dixwestin wesîqekê biweqeênin go Kurd îro mafê wa divê werên vîsandin wekû netewek li ser erda xwe yî tarîxî, mixabin ev nakê nehatin vîsandin û herdem herdem muberiratê muaradê çi bûn yê yê digotin digo em ê vê nakê bihêlin piştî rixwandina rê nîzamê Esed û hingî wê milet wê biqerirênê. Wê milet em ê bixin dengdayînê de weke gotî îstîftaê de û hingî deng dengê exlebiyê wek aniha jî dibêjin deng dengê exlebiyê ye. Mixabin em bêjin çima ev rê keftinaha îro em em dibêjin yanî ez ê weka nêrîna xwe zê bêjim weka kesek kurd weka ku ez rewşa welat dişopînim ya miletê me dişopînim û gihane kîja metirsiyê de qirkirinê de û îbadê û tecîşa eşairê ereb û netewên ereb û tevlî wan grûpên çekdar berê xwe bidin herêmê, ez dibêjim ev îtîfaqa hay ku çêbûyî anha. Efdel mumkin e yanî ha ya herî tiştê ku niha îro hatî kirin piştî va guhertinê ku di navdewletî çêbûn piştî guhertinê di layê Tehaluf Dewlî ku çêbû. Îro hikûmeta Sûrî bû endamek ji Tehaluf Dewlî ji bo weke gotî şerê terorîstê û DAIŞ bike. Berê xwe ji gotin qeset nema ji me re lazimî îro van dewletek heye û artêşa wê heye ew ê bi me re kar bike. Dibê mebesta min di vê mewduê de çi ye ino ew xîta ew ew alîkariya ku me pişta xwe pê qewîn dikir siba wê wek Herêma Kurdistana Iraqê wê Tehaluf Dewlî wê me parêzê wê Amerîka me parêzê ew çû. Ji ber vê yekê Di vê rewşa ku niha berî berî çend meha çêbû heta niha rastî jî gereka me meyzand bane çawa ev dewlet yanî rikberiyê bi hevdû re dikin ji bo berjewendiyê wan di Sûrî de. Em jî di vir de me mixabin me bi siyaset kar nekir. Yanî ez rastî dibêjim wekû Qesed tevlî îro niha me miletê Kurd hemû derketin piştevaniya vê dikin ji ber ku miletê me îro ne wê qirkirin, ne wê îbadekirin ji ber ku keç û xortê me di nav wê artêşê de hene û hêza eskerî ya yekem di ser rûyê erdê îro ew bûn ya ku weke gotî di serê cebihê ye ku karîbû şer bike. Eger herbeke mezin jî çêbê tevlî miletên tê de. Lê em bêjin eno çaw vê dewleta ha di wî wextê ku xîtaba wê nake yanî bangdana wê nake û û û xîtaba wê nake cîhadî bû îslamewî bû xwe yê reha dirêj bûn siyaseta xwe guhertin siyaseta xwe şeklen û qalîben hatine guhertin Tevlî ku grûpên çekdar tê de ne, tevlî ê ku hêza herî mezin bi ware ew ê cîhadî û selefî û terorîst in tê de, lê siyaseta xwe guhertin. Çûn rêkeftin bi Îsraîl re çêkirin û çûn Amerîka razî kirin û çûn Ferensa razî kirin û yê dî razî kirin ji bo ku lingê xwe ser erdê bixin. Ê min bi nêrîna min gereka Qesed jî gavin îstîbaqî di vê mewdûê de kiribane, ji Eşrefiyê û Şêx Meqsûd derketibane, berî ku ew êrîş li ser wê rê kirin, ji Dêrezor û Reqa jî derketibane ji ber ku ne herêmên Kurdî ne, hingî wextê Qesed tê de bû ji bo ku şerê DAIŞ bike ne ji bo berjewendiyên Kurd. Ji ber vê yekê ê min ez dibêjim ev rêkeftina anha çêbûyî em tê de em Tiştek heye em tê de serketin yek jê yek jê qirkirina miletê me ne wê kirin bi rastî ez dibêjim. A di duwa tiştin tê de hene xalin tê de hene heger xedir bi Kurda ne wê kirin îdara menatiqê xwe bikin û karibin dezgehê xwe biparêzin miletê xwe biparêzin pêşerojê de wê baş bê lê hîn gelek gav ji me re divin ji bo ku em mafên Kurda yên siyasî û û çandî û yê destûrî em bi cî bênin. Belê, gelekî spas. Ez bêm ba mêvanê xwe Mehmûd. Ez ê car din vegerim ba we. Belê. Birêz Cana. Ez bêm ba Mehmûd Biro. Carek din tu bi xêr hatî û heman pirs ji bo cenabê te ye jî. Meriv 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 dikare ji bo bûy peyman ya jî peymane lihevkirine bi rastî bi rastî li cîkî eger destûr tune be eger qanûna bingehîn tune be tu yê bi kî re çawa peyman danî ya jî ew daynê ew jî di nav îşên dewletê de cihê ew kê ye lê meriv dikare çi bêje Ji bo ji bo vî hay siyê me. Êvara we baş, êvara gelê Kurd baş, silav û rêz bo mêvanê tê qedirgiran. Bi rastî berî her tiştî ez dixwazim tiştekî kurt bêjim. Heger ev peymana hana ji hêlekê ve zeîfbûn û şikestin bê yan jî kê paşmayî bê yan jî hesa bibê serkeftin ji her du hêlê miletê Kurd, Gotina Berzaniyê Nemir ku dibêje bi serkeftina mexrûr nebin û bi şikestina meyûs nebin. Gereke em bi wek ew dibêje bi aqilê aqilê wek geşbînî seredariyê li gel vê babetê bikin. Çawa? Ez ê bi rengekî sîstematîk di gor irfê siyasî, li gor zanistê siyasî ku analîzeya babete. Ew jî ew e ku mesela sîstemê SWOT heye, analîzeya vê babetê bike em ê têxine nav her çar xalê wê sereke. Xalê zeîf çi ne û xalê bi quwet çi ne û rêgirî yan jî kê xitûret wê çi bê. Evane gelkî giring e. Ji wê quwetê mesela şer sekinî, xwîn sekinî, tirs û lerza miletê me sekinî, ev xalek îcabî ye, xalek baş e. Dergeh vebê ji bo guftûgoya û çareseriyan bi rengekî aştiyane xalek baş e. Yanî wek dibê xalek quwetê didê. Ew mantiqê çek ku îro li şûna mantiqê çek bû şixulê qelem û kaxezê li ser masa û guftûgoya xalek ew jî îcabî ye baş e. Tiştê ku dibê întîgrasyon di navbera qesedê û hêzê em bêjin dewleta veguhêz ya demkî de Mukurbûneke yan jî îtîrafek dimnî ye ku aliyekî dî heye. Ew aliyê dî îca ew dibêjin qesedê lê em dibêjin di çarçêweya giştî de Kurd e. Ew jî xalek e divê mirov di ber çavê xwe re bê wek quwetê. A dî jî wextê guftûgo hebe û proseyê aştiyê bi rê ve biçê, Destêwerdanê herêmî bi taybetî dewleteke dagîrker weke Tirko wê pêngavê wêna di cihê xwe de rawestin, hincet û mehane nema dikevine nava destê wê de ku zêde êdî wa gef û êrîşê xwe yî hovane berdewam bike. Ev xalê quwetê ne. Xalê zeîfbûnê çi ne? Xalê zeîfbûnê ku em bêjin wek dibê dîsa bi rengekî sîstematîk ev peymana ha min nedîtiye jê re tiştekî fermî ku garantorekî fermî heye her çendî dibêjin li ekranê medyaya li gotarê cor bi cor ku dibêjin wala Ferensa wê bike yan jî Emrîka wê garantiyê bike. Ji bo wêna ev garantiya ha 100% min nedîtiye ez dixwazim bigihimê bi rengekî protokolî sîstematîk li gor yasayên siyasî, li gor erf û danûstandina, li gor ku tevgerê dinyayê dikin. A xala dî jî kê gireng wextê ev guftûgo, ev peymana ha amze kirin, Nizam min xala wê car dî nedîtiye gelo xiştek demkî cedwelek zemenî min nedîtiye belkî hebê ji mir bêjin gerek danîbin alavê pêkanîna wê jî bi çi rengî gelo çavdêrê wê kî ye gelo heger yekî binpêkirin kirin kî yê herê hesab jê bixwazê hatiye destnîşankirin kê ew berpirsiyarî daye xwe. Yanî ew jî kê hinekî lawazî tê de heye. Lawaziya jê meztir danbêdan bi gelê Kurd nehatiye. Di hindirwê peymanê de danbêdan, îtîraf, bi gelê Kurd weke gel li ser xaka xwe nehatiye. Li vir li vir dixwazim pirsekî bikim mamoste. Yanî wek ewkekî aliyekî ku bi bi Mezlûm Ebdî û heyeta pê re rûniştine, wek aliyekî kurdî pê re rûniştine û peymanan jî wek aliyekî kurdî nas kirine li gor wî peyman danîne. Çawa dibe ku ewkê wî tune, aliyê aliyê kurdî tune tê de. Yanî ew nîşan dide ku wek aliyê kurdî bi wan re rûniştine, wek herêmekî kurdî bi wan re rûniştine, wek gelekî bi wan re rûniştine, berpirsê gelekî rûniştine û li gor wî jî peyman danîne, li gor wî jî xala çêkirine, li hev kirine. Îja li vir li vir ew ê te çawa lê tê? Ew ê min berdewamiya malwêraniya ku xeter yan jî metirsiyê ku heyîn ez mecbûr im timam bikim. Me got yasaya ku yasaya navdewletî ya mafê gelan ku di di bilgenameya Netewên Yekgirtî de heye xala yekê mafê rewayî çarnivîs ji xwe bêhna wê ji binî jê nayê. Mafê netewî wek netewa Kurd werê binavkirin cardî di nav de nîne ev jî metirsiyeke heqîqî rasteqîne çêdike di pêşerojê de ku êdî gef li ser doza Kurd hatiye danîn yan jî neqş û pîlanin dibin ku wêne tune bikin wek divê binpê bikin cardî. Nebûn yan jî windabûna nûneratiya siyasî Nûneratiya siyasî ew ji li gor sîstemê ku ez bêjim hêzek lawaziyê ye. Ana biborin ez bînim qebqebek zêde ji deng tê. Kes deng tê we xweşik? Têda têda ew kekê ê yekî eko dike ê yekî têda ew kekî çê dike nizanim ê kîja ji wan e. Eger mîkrofonê xwe bigirin. Hevalên din mîkrofonê xwe bigire heta dor tê wan baş dibe. Qebqebek zêde heye ez dibînim deng ne zelal digihê xelkê. Na na temam e dewam ke. Fe ji bo wê jî windabûn yan jî nebûn, nehazirbûna nûneratiya siyasî rasteqîne a gelê Kurd Rojavayê Kurdistanê di vê peymanê de ew jî heye. Heger em hisab bikin ew konferansê 26 ê Nîsanê komîte jê hatine danîn bi kêmanî Çi di naveroka bilgenameya siyasî de ye, belkî têbîniyê min li ser hebin 100% ne bi dilê min bê, lê baş e, meqbûl e. Bi kêmanî kesê ku nûneretiya wir bikin di vê peymanê de ne deng heye ne reng heye. Ew jî kê xalek zeîfbûnê ye li gor irfê peymanê siyasî girêdayî mafê milet e bi taybetî. Ji wê zêdetir ku îro Wextê gotara siyasî tê dibêjê eger ji bo mafê siyasî gelê Kurd wata komîtek wek bi nav dikin li medyayê xasnas heye ji bo mafê miletê Kurd. Lê di eynî wext de xalek teybet di vê peymanê de heye ew jî ew e dibê ji bo mafê mujteme yanî bi nav dikin mujtemeê Kurdî hiqûqê wana ê wana damankirîne ew jî hiqûqê terbewî û çandî. Perwerde û çand. Ev hiqûqê perwerde û çand yanî têra miletê Kurd tu carî nake pêpelûkeka yekê ye ji deha. Pêpelûka yekê ye ji deha. Ev na metirsiyê tênê ku ne netewa Kurd danpêdan pê hatiye kirin, wata di xala tuwa de ku danpêdan û îtîraf pê newê kirin, bi erdê wî jî nayê kirin, bi cografiya wî jî nayê kirin we jê xetertir jî bi mafê rewayî çarenivîsjikê jêr nayê kirin. Bere xelk xweşik li vê peymanê meyzê pêngava yekê ye. Hêviyeke wek me got xalê îcabî destpêkê me gotin lê xalê metirsîdar yê ku metirsiyeke heqîqî çêdike heger Kurd û tevgera siyasî îro bi lezgînî, bi hostayî û bi zîrekî û bi hişmendî vê ew ê bi pêş de nebin. Heger li vê qonaxê bihêlin, metirsiyeke mezin e, peymaneke agirekî hêdî hêdî ye di binê ewekê de ku wextekî yan jî çareseriyeke bêdeng ku di wextekî pêşerojê de bombeke zerermend di nava netewa Kurd de biteqêne. Ez wilo dikarim bikim. Baş e gelekî spas Birêz Mehmûd ez ana têm ba mêvanê xwe hêja Heybet Bavê Helebce bi kerema xwe cenabê te çawa dinirxîne evî evî xalahayê sereke ku me gotiye ev rêkeftin ji bo Kurda çi tîne û çi çi bir û çi anî. Baş e xwişk û dostên xweştevî û xweşewîst paşvexwaza me ku îro em hinekî ji xwe re li hevdû guhdarî bikin û ji wê ew tiştên ber teng di navbera me bi xwe bi xwe de kurdayî îro hinekî em bi alî wekî din diherin. Yanî 40 li gora cîha 40 40 40 cîhanê çêdibe ne 40 cem me çêdibe. Tiştek li cem me çênabe. Em hevdû nexapînin. Ez eşkere dibêjim. Qurban ev rêkeftin û kîjanê din bi çi peyman bi û çi navî lê bikin ev ne tiştek e. Ne tiştek e. Ev aya bes wilo yek çûyî mêvanê yekî û ji yer dibêje tu çawa yî û ê di lê vergerî ez gelkî baş im. Di hundirê stratejiyeta dûr de, di hundirê têkeliyê û pêwendiyê ê nav niştimanî ê dewleta û ez besa min jê ez dibêjim in yanî kê pirsek a herî mezin kê Trump anî ser ser desthilata USA yanî kê kê Colanî anî Colanî navî ne Ehmed Şera Şîbanî navî ne Ehmed Şîbanî navî çi keçik Letîfe Dirûbî ne Dirûbî Dêmek qurban çîrok ne li cem me ye. Çir û çîv li ku ye? Çir û çîv li cem Trump yek. Ê gi Trump anî ew li cem wî ye. A di dua Colanî, kê Colanî anî ew ew gilkî giring e. Ev xelk gilkî û ya gelkî giring e. Yanî pêwîstiyek gelkî giring û em em tê bigihîjin. A sisiya qurban Tirkî, Tirkî mala me xera kiriye. Tirkî dinya xera kiriye. Tirkî di Amedê ku ku herêma Sûrî giştikî bide xêr dewlet lê tiştekî me çênebe. Di hundirê vê de em çi bêjin? Derbarî vê pirsa we a gelkî giring e. Qurban wek we kerem kir jî wek her du hevalê me yê hêja kerem kirin. Ev divê em di hundirê vêna de xwe biparêzin. Xwe biparêzin helwesta siyasî, helwesta leşkerî û helwesta em zanibin çi wê li herêma me çêbibe. Lê sê xal hene, sê xal divê em jî zanibin berî gem herin van xalê siyasî û xalê leşkerî. Xalê yekê ji 2017 de biryar heye, biryar li cem Kongresê Emrîkî û wana heye inu herêma Kurda Amûdê, Dirbêsiyê, Qamişlo tê derbasî Qamişlo bibe heta sînorê Kurdistana me ya Iraqî. Ev ev li cem wan evaya xêzeke sor e. Xêzeke sor e ne ji bo me, ne ji bo beçav, ne ji ber ku em Kurd in û taybetmendiyek me heye û ev insan Kurd in. Na. Berê jî me zanîbû di 2015 de biryarek sendine coğrafiya Kurdistanê ji ji wana re lazim e, ji Trump re lazim e, ji Netanyahu re lazim e û mixabin jî ji Ehmed Şer ji ez navî ne Ehmed Şer ji Colanê jî re lazim e û ev dewleta binser dewleta binser dewleta Amerîkayê dewla dewleta binser wan biryar sendî ne sucê me ye em ne Qurban walla Kurd giştik bibin yek Kurd giştik têkevin xurfakê ewdakê de kuj giştik tu çi qasî çekdariyê bidi wan Kurd nikarin pênc deqa li ber heger kirîn û firotineke stratejî ê dûr hebe û heye û diçikê de ye Tirkiye heye û eva ya eva din niqta di niqta di qurban em şevdûr îstîrat yanî divê em rewşa xwe di dirê stratejiyeta dûr din bibînin. Çilo yanî? Baş e Tirkî û Emrîka Tirkî nemaze ji Îsraîl her sî parêzgehê ê Swêda û Der'a û Qinêtra li cem wê ne muhim e. Da Îsraîl pêşberî çi? Pêşberî got Qesad nemîne, Kurd nemînin. Ev jî ev xela di duayê û eva jî pêk tînin û wek dibêje aghendarî berî li cem heye ku ev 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 xala Erdogan li ser imze bûye. A sisiya a herî a herî wê me bêtir dêşîne qurban Îro kî bêje em li ser erdê erdê xwe dîrokî ne em mafê me em ji xwe re biştexilin û mafê ê çandeyî û ê aborî û ê nizam çi qurban. Ev giştî gelkî xweş e, gelkî delal e, gelkî hêja ye bes di hundirê di hundirê di çarçeva îstratejiyeta G G berî Trump kê malbat li ser dest ser destî li li USA dikir Piştî wê kî dike û wan çi xwestiye? Du du tişt hebûn li vir, du tişt hebûn. Yek jê du du pro du serplanê wan hebûn. Yek jê a ewlî dixwestin bi rastî Kurdistanekê çêkin ji sînor de ji heta bigihînin Derya Spî lê nedixwestin bi temametî têkevin dijberî bi Tirkiyê re. Di wê di wê derheqê de di wê derheqê de Tirkî qebûl nake. Nemaze ev bêbext û ev roviyê mezin heda Hakan Fîdan. Hakan Fîdan ev aya yani yani heta heta çiqasî tu mero goman bike û ev seneya jîr ji alî bêbextî de ev aya wilo ye. Dêmek wê çaxê çilo dixwestin? Dixwestin wê çaxê Îsraîl Swêda û Der'a û Qinêtra ji wan re bibin û û bigihên bi rastî wê bigihên Kurdistanê ji alî ji alî başûr de. Û û di vir jî de Kurdistana me wê ser xwe wê wê bibe. Ev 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 projeya wan, ev ser projeya wan Ne ne cem me tenê bû. Dixwestin ji Rojhilata Navîn xelas bin zû zû wana bigînin rengê kantonata de û evaya ez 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 sedî sed teqezim ji vêna. A di duan dixwestin herin Efrîqya. Herin Efrîqya wê çi bikin? Ji ber ku Çîn Çînê dixwestin li we de cê xwe bigirin û berra Fransa dan. Wan dixwestin ku xwe ji Rojhilata Navîn xilas bikin herin Efrîqya. Yanî me mîdana qada di dua piştî Rojhilata Navîn divê ew de bû Efrîqya bû. Ez ê bi kurtasî bêjim a sisiya. Divê Sîbîrya be. A çara wê biçûha ewaya derya Sî Çînî a Başûr. Eva jî wê biçûha 300 400 salî. Ev proje ev projeya han evaya kê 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 piştî girtiya wê dikir û kê jêr rêdest danî. Evaya em ez eşkere bêjim îşev. Evaya malbata Rothschild jêr danî. Lê mixabin sed carî hezar mixabin malbatek din derketiye li Amerîka ew malbat jî a mirov çû wena bi lêv dike ew tişekî din e hinek dibê Mars hinek dibê Mêrt hinek dibê çilo mero wêna bi lêv tîne. Ewaya wê biryarek din sendî. Û xwenî îro ewaya gilkî xurt e li Amerîka gilkî xurt e. Wê Trump aniye. Wê vê malbatê Trump aniye. Vê malbatê Coranî aniye. Divê em vêna zanibin. Û îro ewana çi dibêjin ewana? Ewana dibêjin bira heta hîna em herin Efrîqya û heta em dûr herin Sîbîrya û heta em herin Behri Nevçî derya Çînî a Başûr wê her 300 400 salî ma em kî ji me em karin wilo samana xwe bistînin. Çilo dikin dibê ne em ê em ê pênc dewleta bînin. Ya gote pênc dewletê çi bîne ez benî dibê em ê ji xwe Amerîkayê a di dua Çîn a sisiya Rusland a çara Yaban a pênca Hindistan. Dibê evana besî me ne ê din giştik ji me re ne lema lazim in. Ok Trump tê çi bike Trump efendî? Trump dibêje yaxî Yekîtiya Ewropî ji me re ne lazim e. Ukrayna bi cehenma wê kirî bera here ji Rûsya re û niza çi mêlo bikin û ji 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 îşev tiştekî bêje piştî du saeta tu jê bipirse ew nizanin çi gotiye. Çima ne çima nizanin negotî yani ew yek û Elon Musk çima nizanin çima nizanin çi gotine û bi rastî jî nizanin ji ber gobine qurban em ji wê rojgariya a birîs pêşe sala em derketine em ketine qonaxek nuh ev qonaxa nuh ew kesê ku îro dixwazin gerdûna erdê giştikî ji xwe re bibin û yê ji xwe re bibin. Îro min jî diguherin, te jî diguherin, ê di jî diguherin, Trump jî guhertin. Trump ne ne mirovekî wek mû te ye. Bawer bikin ji birê xwe. Elon Musk ne mirovekî wek mû te ye. Û ev çag korona hat, korona ji xwe re ev destpêka me bike nîv nîv beş nîv insan beşer beşer peyve kurdî nîv beşer û nîv em ê bi alavî Trump nîv alavî ye Elon Musk wilo ye. Kerema xwe hinekî gotinê xwe li hev bicivîne wextê me zêde diçe ji bo wî zêde Okey ez çi dibêjim ez dibêjim ême em xwe biparêzin li herêma xwe û em karibin dundirê xwe de çek çek çekê xwe divê em nedin ti kesî ev min te çek gi çek te danî tu çû Kî li pişta te bibû? Ne Amerîka bi sed Amerîka Merîx jî li pişta te be gi te çekê xwe danî tu çû. A di dwa ev peyman di hundirê xwe de hinek xalên erênî jî hene. Yek jê em bêjin nebêjin wê hinekî mafê me biparêzin û a a gi miro xwe ji bîra dike di di iştixaliya wan a îngilîzî di milê nerî. Ew nabêjin Ew li cem wan ino el mantiqa el kurdiye ye. Wilo dibêjim ji bo nexwazim zimanê ereba biaxivim zimanê wanî çewtî pîs. Lê ez dibêjim ji bo gam jê fêm bikin. Ew dibê Kurdish area. Di di çika xwe de mantiqa kurdî ye ne mantiqa zatul exlebiye el kurdî ye wek ereb niha ka ji xwe re dibêjin. Gelek tişt Ne wek nisxe, ne wek kopya eslê xwe datin. Gelekî spas kerem ka qisûr efû bikin. Gelek spas mala te ava mamosta Elbaqî. Eva bû 5 sal û bernama me 101 ye ku em di hemî bernameyê de ev gotinên hemî bernameyê me ew bûye ku em ev tiştê hay dawiyê neyê serê me. Me ji bo wî xeber daye. Bi hemî mêvanê xwe hema bêje nêzîkî hezar heb mêvana me aniye. Bi hemî mêvan hemî demî de behsa ew kê kirine ku em ew tiştên ku ava meha hay dawiyê hatiye serê xelqê me Rojavayê Kurdistan ku neyê serê wan. Mixabin, mixabin em hatin tûşê wî bûn li wî qelibîn. Û îro jî wek ucûbe bernamekî dane pêşiya me, bernamekî danîne bêjin rêkeftinek danîne pêşiya me û dibêjin werin hûn ê li wî werin. Piştê ev qasa şer, piştê ew qasa şehîd, piştê ew qasa ku ku xelqê me du car, sê car, çar car ser hev. Mal bar kir, koç bar kir ji serma zarokê me mirin. Lê di dawiyê de di dawiyê de hinekî mêvanê me jî guhdarê me jî dinivîsînin dibêjin qe nebe şer nebe bira em nemirin. Wela rast e îro em hatine wî dereceyê eman bira xelqê me nemirin di binî de çi dibe em binêrin paşê em ê lê binêrin û wek her sê mêvanê me ji rêzdar jî ran jî behs kirin ji bo ji bo vî ewkê hay dawiyê em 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 çi bêjin yanî yanî xelq li hêvî ye ku ku ji ji pispora ji siyasetmedara ji mafnasa ji bername televîzyon û ewka tiştekî bibihîse ku bikaribe rêya wî vebe ya jî bikaribe mantiqekî bidiyê em çi bêjin. Belê, spas mamoste Mîrza. Bi rastî her sê hevala jî gelek tiştê girîng anîn ziman, her yek jî bi şêweyê xwe û li gor zanabûna xwe anî ziman. Tiştê em dizanin çima ev peyman hat lidarxistin. Yanî ew bi xwe wek em dizanin çar dewletên zilhêz, Amerîka, Brîtanya, Elmanya, Fransa her çara xwestin ku ev ev peyman dibê bi ser keve û û em ji bîr nekin Başûrê Kurdistanê Bêguman ew rola Rêzdar Mesûd Berzanî û Nêçîrvan Berzanî bi taybetî. Bêguman me ziba hata me ser wê meselê jî. Ew her çar zextek mezin, zorek mezin li her du terefa kirin. Eger em bêjin desthilatdariya Şamê û her wekî din jî Hesedê an jî hêzên Sûriyeya Demokrat. Digot divê ev mesele çêbibe û em dizanin her du hûn bi yanî wek hevala me Necah jî got ne bi reza we her du kayê lê belê divê ev mesele herî serî ji ber kuştina Kurd lê Rojavayê Kurdistan divê nebe. Û ew jî netîca siyaseta Kurda bû, siyaseta kek Mesûd Berzanî bû. Her wekî dijî ew zexma miletê Kurd yê ku derket kolanên Ewropa, ew jî bala Ewropiya kişand ku vay miletek heye jiyan yanî hej jiyanê dike û divê mafê pê pêk were wekî dijî neyê kuştin li herêma xwe bi kêmanî. Ez bawer im ev hemî ber bi çav hatin stendin. A dua jî dixwestin vê meselê biçespînin ji bo mesela federalîzmê û nenavendiyê jî li paş bixin. Îro ro ne di hizra wek ku mamoste Bavê Helebça jî got, ne di hizra Ewropiya û Amerîkiya de yê ku federalî li Sûriya çêbibe. Ew dibêjin heger Kurd bigên mafên xwe yî netewî wek ziman û çand wa û hinek mesela wa ya ekonomî û siyasî pêk were ew besî wa ye ana. Ana besî wa ye di pêşerojê çi çêdibe ew wek ku mamoste jî got Yani karin planên wayî pêşerojê hebin, stratejiyê hebin û pêk werînin. Bêguman em Kurd di herêma Rojhilata Navîn de nin, rolek me heye, wê me bi kar bînin, lê belê em gerek zîrek bin, em karibin çawa em wê rolê xweşik li gor berjewendiyên xwe yî netewî em pêk werînin. Em vegerin mesela vê peymanê. Peyman bi rastî xalin gelek baş tê de henin û xalin ne baş tê de henin. Xalê baş tê de henin çi nin? Yani wexta şer bi dest wa got bêjin şer hat rawestandin ev gelekî baş e em naxwazin miletê me bê kuştin her wekî dijî yani ew xwe indirect kar dikar bêje îdarak zatî yani em xwe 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 diparêzin di herêmê xwe yê Kurdî de digel ku Ereb û Mesîhî jî di nav me de ne lê belê yani karibe bi navê Kurdistan pêşerojê de an jî ana karin navê roj rojava bûyî ser zimanê heta Ereba jî Dibêjin Rojava, dibêjin Kurdistan Sûriya, yani Kurdistan Kurdistana Sûriya. Ev mesele gelekî giring e. Xalên got tê di ya herî giring tê di birastî jî tiştek bala min kişand. Vegera wa penaberên Efrînê li Efrînê û penaberên Serê Kaniyê li Serê Kaniyê. Her wekî dijî herêmên dîtir heta xelkên Eşrefiyê û Şêx Mexsûd jî divê vegerin. A giring ew jî Dibêjin çi saziyên kurdî hene li herêma Rojavayî Kurdistan îro rok em ê ruxsetê bidin wan bi serbestî ji awê çaxê kar bikin di riya dewletê de. Yanî ev tiştekî gelekî balkêş e. Mesela ziman zimanê kurdî jî yani wexta îro ro bê xwendin hertim jî min ev digot min digot gerek tevgera siyasî kurdî guh bide rewşenbîrê xwe karibe pensiyon minhacên zimanê kurdî ji ana binivîsîn ji ber wexta ku doz ji me bê kirin îro ro doz hatî me kirin û zimanê kurdî kare bi dibistanên taybet jî bê xwendin û dibistanê hikûmetê wexta dibistanê hikûmetê tê xwendin tiştekî gelekî baş e ku em karibin wa minhaca ji xwe bi dest bixînin û em kadirên xwe yê fêrkirinê wek mamoste mamosteyên zimanê kurdî. Em karibin ji ana bi hazir bikin û tiştekî gelekî pîroz e. Yanî bi bi kêmasî parastina ziman û folklor û çanda kurdî ew dibe bingehek ji bo mabûna me yî pêşeroj sedsalê dîtir. Yanî bi rastî jî ana em bêjin tevgera siyasî kurdî çi kiribû di va di va sedsalê çûyî? Bi kêmasî zimanê xwe parastin, bi kêmasî kultura xwe parastin, bi kêmanî hebûna xwe parastin. Erê em pêş neketin, me tiştek bi dest nexist, lê belê dîsa jî em man. Yanî ew qas sal tadak li miletekî bê kirin sedsalî dû hev û bi rengekî bi gelek renga û em karî xwe biparastana dêvek em yanî miletekî misteheqê jiyanê nin em karin xwedî bibin hîn sedsalê dîtir. Lê belê bi rengekî xweştir bêguman em karin kar bikin. Weko mamoste Mehmûd jî got bi viya vê meseleyê yanî xetara vê meseleyê jî çi ye? Yanî ev peymana ku çêbû. Îro rok ketin nav me de ne? Yanî ka wê kî hikûmdariya vê herêma Rojavayê Kurdistan bike? Erê wê mirovên wê, karbidestên wê, kesên ku kar dikin wê Kurd bin, lê belê serkirdên wan wê Ereb bin. Wê çaxê nakokiyek çêdibe, nakokiyek gelek mezin çêdibe ka karibe bi çi rengî ev ev herêm wê bi pêş ve here wê kar bê. Mesela DAIŞ îro ro 5000 kes hîn DAIŞî di wê yanî zîndanên ku di nav bin destê Qesedê li herêma Hesîça û Qamişlo de henin. Zêdî belkî zêdî wiha nin bes li hefsekê tenê 5000 DAIŞî henî. Yanî erê dibêjin mesela Amerîka wa vediguhêze Iraqê lê belê ev jî xeterek e mana wa û karine ku heta katî karin destê va 5000 berdin têxin nav me de bibe bi viyek gelek mezin. Mesela mafê Kurdî, mafê Kurdî li herêmên Kurdistanê, li Rojavayê Kurdistanê gerek em ser karekî baş bikin, bi gumana me em yan xala siya wê çaxê em ê baş ser vê meselê bisekin bi çi rengî em ê karibin mafê xwe yê Kurdî yê netewî li herêma xwe biparêzin, em karibin berevaniyê di ber de bikin. Belê mamoste Mêrza. Belê gelekî spas. Yani li vir eger eger meriv xulasa wî çêke du tişt sê tiştê pêşiya meriva. Yek em wek terefekî Kurdî ku heta niha di dîroka Rojavayê Kurdistanê de Sûriyê de heta vî deh donzdeh halê salê dawiyê Kurd wek terefekî Kurd ya jî Kurdistanî di siyaseta Sûriyê de tune bû îro em bûne terefekî li nav dewleta Sûriyê de. Bi giştî wextê ku mesela Kurda tê wek terefekî li gel rûdinê eva qezancekî ye, qezancekî siyasî ye, navdewletî ye. A duduya şer hate rawestandin, xelkê me ji vî pê de ew piştî ew qasa kuştin û talan û nizanim çi qe nebe ji vî pê de ewk nabe. Sisê ew barê ereba ji pişta me xilas bû, em êdî Nobetdariya wan nakin, eskeriya wan nakin. Ew ê ewin ew ew erebên ku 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 Hesede ew kê wan girtibû ser pişta xwe ku îro çûne ba Ehmed Şera bi wan re ne. Ew bar ji ser me rabû. Yanî herêma Kurdistanê diyar bû. Xerîta xerîta herêma Kurdistanê diyar bû. Meriv dikare wî jî bêje. Divê divê ew kî de anha ava ji me re ew maye. Lê ji îro pê de ew ew bêjin Rêvebira rêvebiriya nav bajêr, nav herêmên Kurdistanê dê bi çi awayî bibe, dê dê gelekî dibêjin ya ev hevîr hê zav av dixwaze, hê zav av dixwaze, hê gelekî dê tişt were gotin û eskerê wan û ewkê wan jî bi ewkê wan îro li wê ne, ka em binêrin çawa dibe, em ê heta du hefteyê din carek din em ê dîsa werine ba hev û gelekî spas. Mamoste Mîrza bes min dixwest ez komentarekê tenê bêjim. Xelk ji vê peyman aciz in yanî kêfa wan nayê. Dibê berê dema Beşar el Esed ew çar kenarên we got bêjin emnî asayî hebûn li herêma Qamişlo û li Siça. Îro ro dîsa vedigerin ev kes. Dêmek wê hegen bêjin rêveberiya xweser got bimîne dîsa wê we got bêjin biryarê xwe wê ji wê ji wê çarçewê wê bistîne, wê çarçewa desthilatdariya Şamê ya ku di hundirê Qamişlo û Husîça de. Yanî ev bi rastî ev xeteriyek gelekî mezin e ku em vegerin li paş ku serdema Beşar el Esed çawa ew muxaberat em bêjin istixbaratê yê Sûrî di hundirê Qamişlo û Husîça wa biryar dida rêveberiya xweser digot vê bikin û vê nekin û wa wa dikir. Yanî ew peywendî hebû di nav her du ka de. Em hêvîdar in ku ev mesele dubare nebe, ji bo teedel miletê me yê Kurd nebe em karibin hinekî bi serxwebûna xwe hest bibin. Bêguman di vê peymanê de jî em bêjin Hesedê gelek şikestin hat şikenandin. Di dema giftugoyê wê yê pêşî digotin em ê bi sê firqa. Firqa wexta behsa firqa eskerî dike ya leşkerî dike bi hejmara wê ji 10,000 heta 15,000 kes e. Bes îro nema behsa firqa dikin, behsa elwiya dikin. Elwiye ew kêmtir in yanî ji 3000 heta 5000 e. Yanî ew temsîla HSD di nav leşkerên eger em bêjin Sûrî di pêşeroj de wê gelekî kêm bin. Yanî berê di wê peymana dehê Adara 2025 ew ka tiştên bi destxistin ya HSD mestir mûjiye ana lê belê ana paş ket gelekî. Em hêvîdar in HSD HSD û rêveberiya HSD bes gotina dawê zê bêjim. HSD û Axir HSD nema mamoste. Çawa? HSD nema. HSD nema zaten HSD nema. Ji bo wî jî ji bo wî jî hejmara wan kêm dibe elbet. Belê HSD û YPK ez hêvîdar im ku ew bi xwe û rêveberiya xweser li xwe vegerin û wê siyaseta xwe yî çewt karibin binirxînin, karibin siyaseta kurdî nû taze biafirînin. Belê. Lê lê em li vir hema kurt ez tiştek bêjim. Mezlûm Ebdî dibêje ez ê ji vî pê de ji bo yekîtiya milet û ji bo miletê xwe kurd kar bikim. Lê ew kê çi ye navê Aldar Xelîl jî dibêje wela me dema otonomiyê berda xilas bû em ê niha biçin bi ba ew kê demokrasiya Sûriyê de em ê lê bi hev re bijîn. Dekayê cem çawa dikin em ê biaxivin. De baş e me karin ji mêvanê xwe bipirsin. Belê belê em eger eger tiştekî mêvana nema ser vî xalê ez derbas dibim çim xala duduya. Hersê mêvanên delal eger komentarek we hebe di derbarê vê komentarek hebe. Nîne. Kerem ke mamoste. Walla ê min min dixwest ez komentarekê bidim ser Kerem ke. Keremdar bê. Yanî ev rewşa anha yanî ya miletê me tê re derbas dibe û ji qonaxa berî 2011 û heta niha em dikarin bêjin yanî gelek gelek tişt gelek gelek qizinc hatin kirin. Wek Mamosta Ebdilbaqî Kerem kirî zimanê Kurdî û metirsiya miletê Kurd gelekî hebû ev çend salên ku xwendin di medresê di dibistanê nîzamê Sûrî de demê Beşar Yani me gelek gelek rastî zext dext û li ser miletê me dihate kirin. Ev ev bawernameyê gostandin bi zimanê Kurdî wê ew bawerna bibin fermî. Bi rastî ev tiştekî gelekî mezin e. Ya di duwa mesela yekîtiya miletê Kurd di vê qonaxa gelekî zehmet de ye ku çêbû, divê em vê vê ev yekîtiye ha bikeve ber bercewendiyê miletê Kurd e û ev jî merheleke niha nû tê û ev tişta ku niha an çêbûyî diaspora de ser vê yanî rasta me gelek qurbanî dan. Hem şerê Qesedê bi DAIŞ re û bi Tehaluf Dewlî re gelek qurbanî û em zanin nerazîbûna miletê me û em hemû tevde nerazî ne ji ber ku xwîna wa şehîda wa keçik û xorta li ber çavê me ye. Em dibêjin 20 25000 xortê me şehîd bûn, xeyrê ê go birîndar bûn, xeyrê ê bûn kêm endam, ew xwîna wa wê bi ku ve here. Ka me çi qizinc kir? Tişta me qizinc kirî talî wilo bê? Tab helbet tiştin gelekî ji me mestir hene. Dexit gelekî mestir heye wek we kerem kirî cenabê Serok Mesûd Berzanî, diplomasiya Nîşîrvan Berzanî, diplomasiya mezin dexta Emrîka, Fransa, Brêtanya van dewletê yê go îro hevsarê cîhanê hemûyî distê wa de ye mixabin û em jî îro cihekî de ne cihekî gelekî tevlî hev e. Îran ji alîkî ve, Tirkî ji alîkî ve, Îsraîl ji alîkî ve, dewleta dî ji alîkî ve. Lê em ji xwe re em xweşik bimeyzênin. Ser meselala merkeziyê min dixwest ez vê bênime ziman. Heger em bibînin em çi hêviya ji vê hikûmeta şer'e dikin, hikûmetek cîhadî, kevneperest, terorîst, vê dewletê mezin ew anîn bi taybet Amerîka anîn ser desthilatdariya Sûrî. Gelo ew çi hêviya ji vê ji vê ji van çekdar weke gotî va terorîsta dibin ku îro hikûmetek demokratî la merkezî bibe. Ji ber wilo jî em jî wek netewên netewekî ku em ser erda xwe ne rast e ji mafê me ye ku îro em herêmeke me hebe. Lê Di vê çarçeweyê de em dibînin tiştekî gelekî zehmet e. Lê bi hemberî wê nake jî qediya Kurdî li derve tedwîl bû û di hundirê Sûrî de tedwîl bû û û serdestî xwe bûn ku îtîrafê bi me bikin. Heger bi resmî bê heger di di warê praktî emelî de. Ji ber vê yekê em dibêjin yanî ev rêkeftina hat demê niha de baş e lê gelek kar divê jê re were Gelek spas. Birêz Birêz Heybet kerem ke te dixwest tiştek bêjî. De baş e gelek xwedê. Carek din êm ez dixwazim hinek ew xwe gelek xal hene. Yani mero gelek xal hene û û bi rastî pêş şeş roja jî mero kongrekê ser van pirsê ve yani çêke bi rastî jî hîn jî kêm. Lê sê xalên hene ez dixwazim wana ji bo em wilo çêk bikin. Û tişta cenabê kurmancî be tişt nabe. Erê kur bi kur Kurt û kurmancî. Yek jê ev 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 rêkeftin, ev peyman çima ne gerek nebe, gerek neba, gerek neba. Ez Mezlûm Ebdê ba ma mêz tiştek çik nedikir. Hinek tehde bera li mirov bihata di cîkî din de lê binin evaya wê bibe nimûne û mînak ji biraderê me yê Durziyar û biraderê me yê Elewiya de ew jî feqîra nemazanin ew jî wê bên dest bin destê Van terorîsta Colanî û Macolanî. Eva ya rewşek pir xerab e. Dema hêvîdariya me pir bilind bû. Di li Amerîka jî bilind bû, li Yekîtiya Ewropa jî bilind bû, li hemû derê bilind bû, ino Sûrî wê perçe bibe. Û ez nuqta ez dirim ez dirim nuqta xala didwa jî êm ez karim ez karim û ev jî gotinek di orta min û we de sozek Sûrî wê perçe bibe. Sûrî Sûrî ser xwe namîne. Ji loma jî ev Colanî anîne. Colanî wê hemû tiştê keve destê wî de heta gi qonaxekê. Qonaxekê ji ber ku çîrok ne tenê Sûrî ye. Çîrok ne tenê Kurd in. Çîrok Iraq e. Yani Kurdê Kurdê Iraqê û Iraq wê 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 tevî van projeyê wan bibe. Çîrok Jûlo bi gelekî mestir e. Ji loma ez dibêjim Herêma Kurdistanê Rojava xetek ne sor e 40 hezar milyon sor e xêzê sor li bin in ê bes 2017 de wan wilo kirî ne sûcê me ye. Herêma Kurdistanê divê ev dicê Kurdiya yanî mantiqa Kurdî de be. Xala a din a gelkî çêke Kî ji wer bêje kî ji wer nebêje. Kî ji wer bêje kî ji wer nebêje. Bawer bikin ji birayê xwe. Ev Colanî ev Colanî wê bibîne serok dorta du kevana de wê bibîne serok heta gi projeya a masoniyetê îro gi malbata Mars ya Mers ew îro dajo heta gi bigîne serî. Negiyê serî Colanî nare. Û ew tiştê gitsiyê me em hê de çêbûn û tê bîra we winda bûn û za kî hat kuştin û kî nehat kuştin ew rast e di cîkî de rast e û di cîna jî de ne rast e. Wê gelek tişt wê gelek tiştên çêbibin ez hêvîdar im tenê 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 wek wek kerem kir kekê Evdilbaqî û kekê Mehmûd kekê xwişka hêja wek te jî kerem kir ew bes tenê divê em ji îro pê ve di xwe de bira min û ji îro pê ve em xwe biparêzin û xwe nexin bin destê tiştekî di di mejiyê me de nemeya be. Kerem kir qurban. Belê gelekî spas mala te ava em derbazê xala xwe yê dinê dibin. Xala me didiya Mersûmê. Dibê Mersûm, bi rastî Mersûm bi kîja zimanî ez nizanim lê me wisa danî wê. Bi erebî Baş bû mamoste Elbaqî. Erebî. Bi erebî. Mamoste Elbaqî ji min re şîrove kiribû ji bo min deng nekir. Navê wê navê wê na bi kurdî serbend e ez benî. Mersûm bi navê kurdî bi kurdiya a resen serbend e. Tamam. Kêf xwe. Ey baş e spas mala te ve me lê lê em dizanin ku Ehmed Şer'a çend roj berê niha pêşiya vî ewkê siyê mehê ewkekî îlan kiribû nivîsekî şand derxistibû ku di wê de Newrozê ka ewilê nexistibûn cejnekî bêjin netewî cejnekî giştî millî bexşand ku Newroz bibe ewkekî millî. Her wiha ji bo zimanê kurdî jî zimanê kurdî jî heftê de du saet wek zimanekî bijarte ku dibêjin xelk eger hilbijêre eger bixwaze dikare heftê de du saet jî biçe kursa zimanê xwe jî dikare wek wek bêjin îngilîzî û wek bêjin fransî û ya jî tirkî û ya jî zimanekî din dikare biçe fêr bibe. Bi rastî ev ev ew kêha mesela Newrozê ku em tîne bîra xwe li Tirkiyê demekî dirêj Newroz qedexe bû. Paşê derxistin gotin wela Newroz ê ji ji dîroka me va tê xistine yê xwe û bû serbest. Me got mala we ava tişt nabe. Lê û mesela zimanê Kurdî jî anha li Tirkiyê û bêjin li Bakurê Kurdistanê eynî bi awayê ku Ehmed Şer'a nivîsandiye bûye awayê bi rê ve diçe. Heftê de du saet ew jî herger her kes xelk hilbijêre û dewlet memûrê wê derê jî ku rê bidê dikare biçe ew bibe. Werhasil ew kekî wisa bela kir îca min xwest em li ser wî jî hinek bax îca hem ev mersûme û hem jî bêjin peymana ya jî rêkeftina siyê mehê ew jî çiqa li hev tê belkî hev temam jî dike belkî ew tiştê ku ew dibêjin ku ku herêma kurdî di nav xwe de çanda xwe û zimanê xwe ew bibe belkî Wisa difikirim ku heftê de du saet be. Ez dixwazim wî ji we bipirsim. Dîsa ez ê bêm ba mêvana xwe yê hêja ba Naja Xan ka ew ji bo wî çi dibêje. Spas Kekê Mîrza. Rastî jî mesela ziman mesela girêdaye bi netewekê ve. Îro wextê em dibêjin em netewa duyem in di Sûrî de wekû hijmar û em netewek resenin ser xaka xwe, em dibin netewek sereke. Bi rastî di xaka xwe de em dibin netewek sereke. Ev serbenda sêzdeha ya ku şer'e da em dizanin bercewendiyê wî nake çi ne jî. Û dixwest rastî hem rûyê xwe spî ke li derve wekû ragihandina derve û yê din û ez ez îro mafê kurta diparêzim lê ew nake hûn dibînin çawa çi rêkeftinekên bi wan re dikin wê rêkeftinê dişkînin. Lê em bêjin heger em bêjin çi serbend be û û bi taybet ev siltaha demkî ye ya ya şerh. Nehatiya weke gotî bi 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 întîxabata û û heta bi întîxabata jî be heger întîxabat jî bin çi serbendek bê bi serbendeke dî tê pinpêkirin yanî tê îlxakirin. Çi xalên tê de hatin kirin em bêjin ji xala ziman bigire zimanê kurdî îro zimanê min e bêjê nebêjê ez ê pê biaxivim. Lê wextê ku bêjê de wela ev zimanek zimanekî dikare bêje gileriye yanî ne zimanekî resen e ne zimanekî fermî ye di welat de were xwendin bibûra te ji got û gotiye weke zimanê îngilîzî ferensî na kêmî zimanê îngilîzî û ferensî ye. Gotiye were xwendin di deverên ku piraniya wan nake kurd bin lê seranserê Sûrî nayê xwendin. Ji ber wilo jî heta wextê ku bawernameyê şagirtiya jî nabê wekû em bêjin madeke ku pê biseqitê di ezmûnê xwe de. Gelekî kêm e. Mixabin yanî ti cara ev nake ew ew bilindbûna ku yanî ew ya ku tê xwestin wekû ji neteweka yê duwem di Sûrî de ev nake bi rastî jî divê em ser bişixulin, divê em ser kar bikin. Belê. A di duwa ser mesela cejna Newrozê. Miletê Kurd derdikete cejna Newrozê ew bêjê nebêjê tevlî tevlî ku nîzama Sûrî qedexet kir wekû zimanê Kurdî çawa qedexet kir. Tê baweriya min wextê ku em diçûn dibistanê di navberê ev navberka di niqeba di navbera weke gotî hisekê û hisekê de mixabin netewên dî li me dikirin wek casûs Ji bo ku em bi zimanê xwe neştexilin çû rapor didan rêveberiya medresê ya dibistanê û gelek acizî ji me re çêdikirin û gelek ew ji me re çêdikirin. Lê me zimanê xwe me parast û em ti cara miletê Kurd dev ji zimanê xwe naberdê. Lê wextê ku wek cejna Newrozê ji me re bêjê cejna Kurda ye û lê destpêka biharê ye. Negotiye wela cejneka yanî eyd qewmî lil Kurd. Ev tişta ha negotiye. Mixabin yanî bi rastî jî ez yanî ez vê tiştnî baş ez tê de dibînim ji alîkî de. Çi alî ye? Wa weqas serokên ku hatin ser desthilatdariya Sûrî kesî bi vî rengê ha bi rengê fermî. Îtîraf bi miletê Kurd û bi zimanê wa û bi eyda me nehatiye kirin. Rastî tevlî ku em ne bi vê hikûmeta ha re ne wek hikûmetek merkezî û hikûmetek bi zorê hatiye ser. Belê gelek belê gelek spas ez tên ba mêvanê xwe Mehmûd Biro belkî bi awakî din şîrove bike yanî Di vî demî de ku ku demekî ku aliyên Kurdî HSD û tev bi hev re û û bêjin pêkhateyên din hikûmetekî nanevendî dixwestin û her wiha federalîzm dixwestin, her wiha nizanim çi dixwestin tam di wî demî de rabû ji bo Kurda ewkekî wiha derxist. Em dizanin ku ji bo min bi xwe xerîb nîne eva ji ber ku eva di hemî emrê xwe de li Tirkiyê min viya jiyaye û dibînim jî dibînim jî lê ji bo wê derê li Rojavayê Kurdistanê ya jî bêjin bi giştî li Sûriyê tiştekî nû bû ku serokekî wiha derkeve ku piştî van hemî daxwaza rabe bi xelqê bikene bêje eva min viya Newroz cejna biharê ye va min qebûl kir xistin cejnekê resmî ê dewletê û her wiha zimanê kurdî jî dikare wek zimanekî bijarte ku bixwazin dikarin ê ku bixwazin dikarin fêr bibin heftê de du saet. Êca ji aliyê siyasî ve ku meriv lê binêre meriv çawa şîrove bike? Dengê te nayê. Dengê te nayê mamoste. Çawa dengê ji cem weye. An hatê, an hatê tamam. Cem weye ne ji cem. Baş e. Hay ji wextê xwe jî hebin wilo belavkirin hinekî dadperweriyê tê de bikin ez ê gelkî memnûnê we bim. Baş e spas. Hinekî wilo cira min nexweş e di meselê rêkxistinî de. Pirsyara te kek Mîrzayê berêz ji bo mesela vê vê em bêjin serbendiya serokatî ku ez bi nav dikim ji ber ku wî derxistiye serokatî ti babendiya wê ne bi qanûnê ne bi destûrê heye. Di ewê siya di felsefa siyasî de tişkî gelek giring heye. Beşekî sereke jê çi dibêjê? Felsefa danpêdan û rûmetê. Rûmet rêzgirtin e, wek marê exlaqî û moralî ye, danpêdan îtîraf e. Di warê siyasî de em kêferatê dikin ji bo çi? Ji bo danpêdanek bi siyasî bi me were. Em îro tevgerek rêzgarîxwaz in, li ser xaka xwe dawa mafê netewî dikin. Berî her tiştî jî tevgerek kurdî bi giştî em hemû Pêk ve em dibêjin Kurdistan çar parçe ye, wata parçeyekî dagîrkiriye Rojavayî Kurdistanê xak, niştîman. Bi felsefa siyasî eger em siyasî rajine vê kaxezê divê em îtîrafekê bixwazin, îtîrafek siyasî, danpêdanek siyasî. Lê mixabin ev tişt nehate holê di nava vî vê vê serbendiya serokatî de. Tevlî ku seqetiya wê di warê qanûnî, di warê destûrî de ne pabend e ne bi destûra dewletê û ne jî bi yasaya dewletê û bi rengekî takekesî hatiye, bêhtir mirov dikarê bêjê weke weke aşiqbaziyek siyasî ye li gel miletê Kurd, ne ewek prensîpî ye. Ji bo ku di vê mesela çarenivîsî de ya giring ew e Ne gotara berîqonk yan jî gotara di nav gula de pêçayî mero bidê dest hevdu. Bêhtir karê siyasî ê rastgo, ê sadiq. Ev gelek muhim e yanî divê mirov di ser vî bingihî wa bike. Niha wextê di nava mersû divê ew ê de serbendiyê de got tê serbendiya 13. Divê mesela civaka Kurd Beşekî sereke ye ji civata resenî Sûrî wiha wa dikin xelkê me gelek pê tê xiradin. Kî ne ew ê pê têne xirandin? Di pileya yekê de siyasetmedarê ku rêberatiya tevgera siyasî dikin. Di pileya yekê de ew pê têne xirandin dibê va em kirine beşekî resen û em mezin kirine û hêbetek dane me. Nexêr Bersiva me ji vê re ne ew e. Em gelek biçûçik kirine. Dema ku dibêjin mujteme, em ne mujteme in. Mujteme di irfê siyasî de weke çawa niha civata me Kurda em li vê Nerwica hana em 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 civata Kurdan e di Nerwic de. Mafê me yê rewayî çarenivîs nîne. Gelo siyasetmedar û rêberetiyê tevgera siyasî Wextê tu dibê Kurdistan, xak û nîştîman, çar parçe, parçek li Rojava. Gelek li ser wê xakê ye, gelê Kurd e navê wî ne. Herî kêm, herî kêm, herî xweşik zelal di siyasetê de mafê rewayî çarenivîs. Divê tu bixwazê, divê tu bêjî, lê tu nikarî pêk bênî babeteke dî ye. Xala duwem tu sîstemekî federal dixwazê. Cardî herî helaya mezin şaştiya mezin gotkeviyê cardî rêberatiya siyasî a tevgera siyasî Kurd e ku tên dibêjin ew ma ûn dawa çi mafî ji Kurda re dikin mamosta Necah li vir e hiqûqnas e heq tiştek e û şêwazê rêveberiya komele û dewlete tiştek e. Siyasetmedarê me dibê çi? Dibê em em fîdraliyê dixwazin. Fîdralî ne heq e, fîdralî şeklek ji şeklê rêvebiriyê ye. Lê federalî wextê ku tu dibê sîstemê nenavendiya siyasî tu girê didê bi mafê wek çawa di termê siyasî de hatiye gotin ku yan jî serxwebûna siyasî ye yan jî hevgirtina arezûmend e, îttîhad îxtiyarî ye di nava ku taybetmendiya me Kurd e ku netewa Kurd e di nava me û dewletê de hevgirtinek siyasî çêbibê. Lê Di heqê me de, di mafê me de, desthilatdariyê me de hevkêşek wekî hev hebê, balans û terazoyek siyasî di nava me de hebê. Di bilî wê de şaştiya herî meztir jî ku bi ware derbas dibe, ev şeş heft heyve belkî salek bêhtir wê ên dibê em nenavendiyê dixwazin. Ma tu nenavendiyê dixwazê di wextê Be'z de jî dikarîbû navendî bê, beledîk li Tirbespiyê hebû, yek li Qamişlo hebû, digotinê nenavendî. Bes ya te nenavendiya siyasî ye. Bi nav kin, ve neşêrin. Gotinê we dibine bela serê miletê Kurd. Wê qurbanîke gelek mezin bidin. Me dihê cara gotiye li ser vêna nasekinin. Ji wê serbendiya serokatî wextê îro rêvebirîk li wê dê heye. Ew rêvebirîk rêberiyeke xweyî ye. Yanî heye. Emr waqi' e li wê dê. Bi wî şiklê ku xweyî ye û heye li ser erdê, hêzeke wê hebû, quwetek wê hebû, biryara wê kêm zêde ji ba wê bû, yanî ferman ji Şamê nedixwest, izin ji wana nedixwest. Lê îro roj wextê ev întegrasyona ha çêbibe, gelekî 180 derecî mesele dizîvirê. Ji bo wê rêveberiyê jî tiştek xweşik heye weke bi risteyekê mirov bi zelalî ji war bêjê, heger te hêza xwe ji nav desthilatdarî û serweriya xwe te ji nav destê xwe kêm kir, bê qereboyek yasayî, bê tawîdek qanûnî, mana vê çi ye? Mana vê na te deh qevz bi paş de dan. Te hinekî projeya xwe paş de anî. Ji bo wê ne Lawaziyek ji lawaziyê vê vê ewê jî ya vî mersûmî jî û ya heta wê peymana ku gavkadî em li ser axiftin, cardî dibê ev Te beşek ji serweriya xwe ji siyada xwe kêm kir, bê çi? Bê ku qereboyek yasayî ji ter werê, ewek fermî ji ter werê, têkevê nava destûrê yan jî yasayê pê de. Ev tiştê hana gelkî zelal in. Mesela serbendiya sêzdeha li ser cejna netewî. Cejna netewî cejna ya gelê Kurd e, cejna qewmê Kurd e. Ewana dibê îden wetenîyen. Ev çi ne îda wetenî û îda qewmî gelkî ji hevdû ferq e gelî hevala gelî siyasî ya wextê hûn dirajinê dibê wela awa îtîraf bi eyda me jî kir hema Hafiz Esed û kurê kurê wa jî kê îtîraf bi eyda me kiribûn û kiribûna etle û û mesela ew kiribûn awa kiribû îdil um evana kire îdil wetenî eyda qewmî ye ferqeke cewherî di navbera wa de heye divê ku hinekî hişyariya me di vê nuqteyê de hebe em vana jeb derxin yanî mafê me çi ye Em çi dixwazin? Bilgenameya me siyasî ku em li ser rêk bikevin çi ye ji bo em ji dinyayê re bixwazin? Gelkî giring e kek Mîrza ku ji îro jî ha ne dereng e. Meselek Nerwiciya heye dibêjê dibê dereng bike baştir ji tuneyî ye. Yanî heta vê gavê eger rêberatiya tevgera siyasî bi taybetî Encûmena Niştimanî Kurd Gazinca min sereke ji wê ye yanî ku îro ew rola xwe ya siyasî, ew karîzmeya siyasî li ser erdê nesepandiye, du heyv sê heyv derbas dibin weke inu ji wir bar kiriye, ne li wê dê ye. Şêx Meqsûd dinya wêran bû heta roja îro va peyman çêbûn û serbendê serokatî derketin yanî weke inu ne li erdê ye. Dawiyê de jî ji nifşkê ve belavnameyekê derxê Di nava wê belavnameyê de mafê miletê xwe wek got bernamica xwe ya siyasî de. hatiye nivîsandin wê cardî nûjenekê ne wê ekranê medyayê. Gotara siyasî gotarek yekgirtî cardî di li ragihandinê dernekevê sê çar gotar derdikevin her sê çarek dijî hev in her yek li gor fehmê xwe û analîzeya xwe wêna didê. Ji bilî ku evna kek Mîrza evna tiştê sabit in sereke ne esasî ne nabê ku şewandin di wa de bê nabê ku yekî wek dibê hala yan jî xelet werê pêşkêşkirin ji xelkê re. Ya girîngtir jî ji wênakê me got niha wextê ku em bêjin şe'b. Şe'b heq teqrîr mesîr e. Mujteme heq teqrîr mesîr jêr nîne. Me evna hinekî got hinekî şeklî hate gorê bes serekiya wê di di peymana navdewletî de li ser vêna tekez kiriye. Ji bo çi em vêna nexwazin? Bilî wêna Kesek xwe hiqûqnas hesêb ke lazim e berî her tiştî behwermendî û tekezkirinê li ser heq bike. Lê berûva jî gotinê xwetavêjne newala hinek hene, xwetavêjne newala dibê çi ye ûn behsa mafê rewayî çarenivîs dikin heq teqrîr mesîr çi ye ûn ev tiştê hane di siyaseta me de nînin, ev tiştê ha di bernamicê Encûmena Niştimanî û partî û tevgera siyasî de nîne. Naxwe çi heye Xudanê heq hiqûqnas wextê tu vêna bidê tu li xwe mikur newênê tu nebêjê tu rewşenbîr î ez siyasî me. Ê mêrikê siyasî divê ku dîfaê di ber heq de dike. Îro ez dibêjim heq teqrîr mesîr ji min nayê ez pêk bênim ez dibêjim hevgirtina arezûmend îttîhad îxtiyarî tewî sîstemê nenavendiya siyasî wekheviya desthilatdarî û serweriyê li senter û herêma ez wê dixwazim min hinekî xwe guherand lê ti rewşenbîrî ti hiqûqnasî ti xwediyê heq bê mesela û ti heq nebêjî ti heqîqetê nebêjê tofana mezin di wir de ye ereb dibê tamel kubre di vê dê de ji bo wê ne hişyarî ha kerem ke. Na min got min got min got em zêde bi ser ewkê ve ji ji ewkê dertin çi ye ji ji mijara xwe dertin me bir çû derekî din mala te ava lê lê xwe carekî din ege min yek du du ê hevalên ENKS'ê jî anî ew çax ez ê gazete bikim em bi hev re şîrove bikin mesela wan. Em jî em jî hevalê wan e. Ma me bi dehê sala rêberatiya saziya kiriye di ENKS'ê de. Em gazinca me ji hindurê me ye. Belê, bes bes ve ji hindurê hevdû rastiyekê bên neholê. Yani bes mijar bes mijarê me hene wextê me jî têr nake ji bo wî em zêde ew nekin baştir dibe. Eger tiştek din tune be ez ê biçim ba mêvanê xwe yê din ê birêz Heybet Bavê Helebce. Tiştê heyî wek me dixwest zêdetir ser Newrozê, mesela ku îro ew sîmbolîka netewî ji gelê me re dîse dimiçiqênin, lawaz dikin, dikine sîmbolîkeke niştîmanî sûrî. Ê me em ne sûrî ne, ji bo wê jî her tiştê me girêdayî netewa me ye, li ser wê jî divê ku tekezî werê kirin yanî tişt ji nava hevdu derkevin. Têkilî hevdu nebin ji bo miletê me di hizr û bahweriya xwe de newê şewandin, nekevê diryan û sêryana de bê em vê dikin û tiştekî dî berûva jî dibê. Ev gelek giring in yanî nuqta deyne ser herfa. Yek di do si sê. Gelkî zelalî divê mirov bêjê ji bo ku miletê me karibê li dora me bicivê rastiya me bibînê Ne wek ku ana gelek ji wan nizan ka ûn di Rojavayê Kurdistanê de çi dixwe. Ev tiştê niha pêk hatî peyman gelek hesab dikin dibê va me va me federalî pêk anî. Va me nenavendî pêk anî. Va me ji bo wê hişyarîk pêwistî bi hişyariyek netewî heye. Erkê rewşenbîra ye, erkê siyasetmedara ye, ekrê ronakbîra ye ku li ser va tişta bi zelalî bêdin, bê ku kirasê di nav gula de pêçayî bidine dest tevgera xwe siyasî yan jî hin siyasiya rêbera razî bikin. Xelkê razî nekin, netewa xwe û malbatê şehîdê xwe razî bikin bê bi çiqa derecê tedhiye dane. Spas. Gelek spas. Belê. Mamoste Heybet li ser vî mijarê cenabê te çi dibêje? Yanî ew ew mijara mersûmê ku dibêje 13 ê Ehmed Şer'ê bo ziman û Newroz û û yanî tê tê îro tê çi wateyê ji bo Kurdan? Qurban ev serbenda han wek wek kerem kir her du mêvanê hêja bergez du xalê min biçûçik hene du deqa dizê xilas kim kekê Mehmûd qurban. Pênc deqê min ji heqê min ez diyarî didim te. Serê te delalî. Ber ku ez gelekî hişt te dikim. Pênc deqê min ji te. Bes du xel hene. Yek jê ev serbendiya han ez benî ez ê wêne bi cîkî bi şêweyekî din bêjim. Tiştekî rast e ji ciheke ne rast hatiye. Yani ev ji mafê mafê gelê Kurdî ev ji mafê miletê Kurd miletê Kurd ji xwe çî dike. Serhilata di di a Şamê ma Şamê ev tiştekî wan pê tune ev ne şixulê wan e. A di dwa qurban ev tiştê wilo layekî gelekî gelekî oveyî gelekî tê de ye. Gelekî ne baş e. Gelekî ne baş e. Evaya Tak em ji vê serbendiyê di çepka xin maniya wêna angoya wêna ku îro em tiştê xwe ji desthilata Şamê dixwazin. Ev tiştekî ê bi baweriya min de piştî van nemira û piştî vê qonaxa mezin û piştî vê alem gelek koçber bûne û penaber bûne em hîn mafê xwe ji Şamê bixwazin ê min cem min gelekî kirêt e û ferm e û şerm e. Gelekî spas saet xweş. Gelek spas. Mamoste Elbaqî tu li vir î? Belê. Ez dixwazim her sê mêvanê me jî ew kê xwe anîn ziman li ser vî serbendî ya jî bêjin mersûmê. Bi rastî dewletên dagirker, dewletên dagirker zû bi zû mafên gelekî ku ne ji wan bin, di nava wan de muxalefet bin, zû bi zû tiştê wan ên dîrokî û mafê wan û ewkî wan nayîne ziman. Wextê ku mecbûr man heta ku ji wan were diguherin bi awakî din tînin ziman. Mîna ku çawa di wê de gotiye destpêka biharê ye, Tirkiye jî digot destpêka biharê ye. Lê di binî de anha dinya pirtûkê li zankoya xwe çap kirine. Pirtûka Newroza û mana wî çi ye û ewkê wî çi ye. Lê dîsa jî îtiraf pê nakin. Ew ev camêra jî ev camêra jî em bêjin ji ber xwe ve tiştek wisa kir ku belkî xelqê hinekî nerm bikim ya jî ji li riyê dinyayê şerm nekim tiştek wisa nivîsand û ya jî derxist holê. Di nav xelqê me de li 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 Rojavayê Kurdistanê di nav siyasetê de eva çawa hate şîrovekirin, milet çi got û cenabê te çi dibêje? Belê spas kek Mirza, bi rastî her sî hevala wego dîsa jê dibêjim her yek bi şêweyê xwe bi li gor hizra xwe hat şerovekirin ev mesele. Ez ê tiştekî dî bêjim di belkî berevajî hizrê mamoste Heybet be. Yanî berî salekê em vegerin, berî rûxandina Beşar el Esed, berî wê bi salkê du sala, Lavrov û Rûsya xwestin ji Beşar el Esed ku mafê Kurda bidwa û wê çaxê tê bihêztir bibe û ew herêma rojhilatî an jî rojhilatî Faratê wê têke bin destê te de û tê bihêz bibe. Wê demê Lavrov ev planê ev wego mamoste Heybet got serbenda serbenda 13 eynî naveroka wê ew bû. Naveroka wê got mafê ziman bê danîn, Newroz bê çespandin û nasnameyên xelkê me bê dan. Yanî ew naveroka wê digot heta digot mafê Kurda wek hikûmkî zatî yanî otonomî bid Kurda wê çaxê Lavrov ev ya wê wê demê heger Beşar li Esed ev maf bidana Kurda min ê çi bigotana? Min ê dîsa bigotana okê ev mafê me li li Kurdistana Rojava. Erê di salekê de gelek tişt hatin guhertin lê belê divê em însan waqeî bin wek li vir mamoste ez bawerim Xoşnav Mûsa gotî de em realîstîsk bin em waqeî bin Digê me li ser erdê be, em ne hewayî bin. Bêguman, yanî em xwedî doz in, em xwedî maf in, em xwedî erd in, em miletek in. Lê belê îro ro ew alavê ku em karibin va tişta biparêzin di nav destê me de kêm in. Henin bes kêm in. Ji ber vî hawî wek ku Kek Mesûd jî got, Kek Mesûd îro got ku pîrozbahî ji bo vê serband serbenda 13 tiştekî pîroz e wek gavek pêşîn. Min bi xwe gelek cara ser nivîsand min gotî ke ev yek kare meselê qezenc bike têxe nav destê xwe de û li ser ava bike da ku bibe bê çespandin di destûra Sûrî di pêşerojê. Bêguman Ehmed Şerع ne insanekî wek dibêjin hesan e, insanekî zaneyî ye, gelek şêwermend dora wî henin, ew dizane çi dike û ev mesela kir wek gavek li pêş, gavek li pêş bo Kurda bo doza tiştê mestir nekin. Û wekî dî jî bo dextekê li Qesedê bike an jî li Hesedê bike, eger tu bêjî mesela tu tê mesela kurdî bi me gengeşe dike, vayê mafê kurdî me da li gor daxwazê tiştê daxwaz. Ya duwa jî ji bo rê ji ber ENKS'ê Encûmena Niştimanî Kurdî bigire, heger rojeke ji roja hat Şamê, bê ji vayê tiştê ku hûn dixwast dixwestin li ser belavokê xwe di partiyê xwe de va me hemî pêk anîn. Tiştê kêm divê em bêjin serbendê de mesela Hizam el Erebî ew kembera Erebî ew çend 42 gundên Ereba yê ku xistin nav çavê Kurda de û erda wa xaka wa jê xwendin û li wan venedan xwendê cimanê. Rêveberiya Xweser dikare çareserî çareser dema ku rexna nivîsand, me cewab nivîsand ino ev xelkê Reqan û îro Reqa di bin destê we de ye û erdek azad û xaka ya zîraetê li wir heye. Va xelka vegerîn ciwa û vê erda ku ji Kurda hatî stendin bidin Kurda. Digot qet ebeden ev ev Ereb ji vir nalevin û em wan diparêzin û heta gelek bi rastî çîrok ji min re hatin gotin bi taybetî li herêma Dêrikê ew Erebê wê herêmê piştî 2013 xwe xwe kar kirin ku herin herêma xwe lê belê dîsa rêveberiya xweser mixabin ji war gotibûna nelivin kes nikar te'dêl we bike ev erdiyê we ye û hûn di nav me û birayê me ne. Ev mesele hat çêkirin. Dîsa ez vegerim vê serbendê, serbenda 13. Serbenda 13 heger bi rastî em tevgera siyasî Kurdî em karibin vê bi dest bixînin, wek gotinek Kurdî heye dibê çûkek di desta çêtirê deh ji ser darê. Îro çûkek di desta de ye. Em karin ser wê ava bikin. Em em xwe xurt bikin. Wexta em gengeşê îro ro dibêjin şandek ji Encumena Niştimanî Kurdî çûye Şamê. Kere vê jî okey te ev mersûm derxist, ev serbend te derxist, mala te ave, lê belê tiştê me ji wilo meztir in, tiştê me ji wilo girantir in. Mesela wek ku hevalê me Mehmûd jî got, nenavendiya siyasî, nenavendiya siyasî mesela xak e, mesela cografiyetê ye, mesela mafê siyasî ye, mesela mafkê civakî û ekonomî ye. Yanî ev hemî tişt divê bên gengeşekirin. Û heger ew xurt bin û karibin bi rastî berevaniyê di ber xwe bikin, ber mafê netewa Kurd bikin, wê karibin gelek tişta bi dest bixin. Gel ku ev mesele hatiye misewgerkirin. Mesela şerovekirina tişta gelî camêra. Mesela Newrozê an het yanî me ti min min şexsen yani ez mirovekî rewşenbîr û nivîskar im. Min ti carê texmîn nedikir rojekê ji roja hikûmetek were li Şamê û kari bêje wele hûn karin zimanê xwe yê Kurdî di dibistanên di hikûmetê de bixwînin. Yani wekane Tirkiye, Tirkiye çendî Kurdê me li wir henin di dibistanê hikûmetê nayê xwendin zimanê Kurdî. Di medresê taybet an jî korekên taybet çê dikin. Ev şer bêjin wer di medresê Kurdî di di medresê hikûmetê. Niha niha di medresê Kurdî de jî li dewletê de jî heye lê heftê du saet e û dibê tu bi xwe bêjî ez dixwazim biçim wî dersî heftê de du saet ji pola pênce heta heşta heye. Cem Tirkaya, cem Tirkiye. Min nizanî min got belkî bes ji min hatibû gotin bes medresê taybet. Îro hikûmet dibêje var medresê hikûmetê de. Yani îro wexta Qamişlo tu medresakê vedikî tu zimanê Kurdî ji te dide. Belkî ew heme pensom yani heme kitêbên pirtûkên bê xwendin ne bi zimanê Kurdî bin lê belê ew zimanê Kurdî gelekî dikare wê bike bingeh ji xwe re. Îro ro ji tevgera me ya siyasî Kurdî tê xwestin Guherî Cemşere bê baş e em li herêmê xwe yê Kurdî hemî pênsomê bi zimanê Kurdî em ê bixwînin. Wê çaxê em karin du saeta bidin zimanê Erebî wek bo xelkê me fêrî zimanê Erebî bibin. Ka vê jî bêjî karin munaqeşeyê ser bike yanî danûsendinê ser bike. Ne ser vê nesekine okey te diderxist û digel got tu serokekî ne serokekî temam e îro ro keyekatî ye ne serokê herdemî ye lê belê tiştekî baş e dikare va tişta qezenc va qezenca tu bi kar bîn tu bi dest bixînin yanî bi rastî jî gelek tişt henin yanî wexta mesela heta ev kesê bênasname yanî erê Beşar el-Esed yew qanûn derxist ew dibê kem bik li herêma xwe nifûsa xwe daran daîra nifûsê vek û hemî kesa bik wetandaşê xwe yanî ew mesele yanî tiştekî du tiştê herî giring di tevgera siyasî dihatin geringeşekirin hertim mesela nasnameya ku hatibû kişandin ji xelkê me yê Kurd û mesela kembera Erebî. Îro re heger meselaya pêşî here çareserkirin wê çaxê zorê dikare Ehmed Şer'e bike mesela ev kembera Erebî vay hûn Reqa hatiye rêzgarkirin ev xelkê Reqa bela vegerin cihê xwe û erdê yê hikûmetê hûn karin bidin wa ev mesele jî çareser dibe û xakan zîraetê yê goş muzare û felahê yê cotkarê yê Kurd sendibin li wa vegerînin. Wê çaxê karibe bi rastî wê. Wek bêjin dilxweşiyek wê çê bibe di navbera Mamoste mamoste tu bêjî tu bêjî ava asan dibe binêre li li Başûrê Kurdistanê 2025 lo 2005 destûr çêbû ji ew ewên ku ji aliyê Kerkûkê û wan dera hatibûne koçbarkirin bi zorî xistine nav destûrê jî her çend di nav destûrê de jî heye heta niha ew tişta pêk nanîne. Yanî dewletên dagirker heta ji wana were bixe destûrê jî ku bikaribe rê nade ku ew tişt bi kêr bê. Îca ew kekî mîna Ehmed Şer'a ku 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 îrhabî ye, ku ew qasa qatil e û were bîne were dayne wê derê ku mesela de demokrasiyê nizam be bîne were tiştekî wisa jê meriv dikare bipê. Karibe be îro ro lawaztirîn, lawaztirîn, zeîftir hikûmet heger hebe di Şamê de hikûmeta vî şer e. Erê heger Tirkiye piştevaniya wê neke, Erebê Siûdî Erebiya û Îmarat piştevaniya wê gelkî neke bixwazî zeîf e. Her wekî din jî bela gotina Kak Mesûd Berzanî bê bîra we dema Goşton Barakir got. Wexta got tiştekî we tune heger şer were we hemiya Kurda jî bikuje em destê xwe berevanî ber we nakin. Wê çaxê Kek Mesûd jêr got heger em jî karibin heta werin Şamê em dagîr bikin wê çaxê divê eleqeta we jê tune be. Dêmek em henin. Yani em wek Kurd henin em karin îro ro destê xwe li masê xin pêşa şer û mafê me ev e divê tu pêk bîne hege bi rastî tu dixwazî dewletek wekhevî wekheviya Kurd û Ereba divê welatî çê bibe tu va mafê me tê bikar werîne ew belkî yani tiştek heye di di holê de mamoste Mîrza yani şer jî bi hêdî hêdî gav bi gav dirê meselê ji ber kesên hawîrdora wî hemî radîkal in kesên radîkal in kesên Ne qebûl nakin ku Kurd bigên mafê xwe. Erebê şofînê henin, her wekî dî jî mesele misilmaniya radîkal heye. Ew li hemika dinerin dibên ummel îslamî ye yanî hûn misilman in û ev mafê hûn behsê dikin di nav me tune Ereb û Kurd hemî li hemê hemê herêma wê hebin û hemê hemê wek hev xwedî bibin. Ji va her kesa ditirse. Ji ber vî hawî nikare zû zû hemî tişta ji mafê Kurdan bi dest bixîne an bide dest wan. Lê belê divê em Em xwediyê doza xwe bin. Wek kek Mehmûd behsa Nerwêj kir, tiştekî cem Nerwîca heye dibêje heger mafik te hebe hertim doza wê bik heta ku tu pêk werî, tu pê bistîne û bi rastî jî tu distîne. Yani wexta tu xwediyê mafê xwe bi û tu hertim dozê lê bikî tu bigihî heqê xwe. Ema wexta tu rojekê razê an tu rojekê doz bikî û di deh roja razê wê çaxê tu nagê mafê xwe. Belê mamoste Demir. Belê gelek spas. Em ê derbazê xala xwe yê dinê bibin. Em zaf giran diçin lê dîsa jî baş e. Xala me sisê ye. Di rewşa îro de divê em çawa behsa konferansa 26 Nîsan 2050 bikin. Em dizanin ku pêşiya wî de 2012 de li Hewlêrê, dîsa 2014 de li Dihokê û her wiha 2025 de li Qamîşlo peymanekî hat çêkirin û ji wê heyetekî jî derket, heyetekî dîplomasiyê, heyetekî danûstandinê beramber Ehmed Şer'a ya ji hikûmeta wî. Lê mixabin di jiyanê de di jiyanê de me tu ewkekî ku ku ew xal bi rê ve çû nedît nedît û her wiha hemî hevdîtin bi rêya ewkên eskerî pêk hat hem bû mesela dîplomasiyê danûstandinên ê siyasî û eskerî bi hev re birin. Werhasil ew pêk nehat. Ji bo wî jî me li vir daniye wek xal me daniye meriv dikare behsa ya jî meriv divê meriv çawa behsa konferansa 26 4 2025 bikin aniha meriv çawa şîrove bike ez dîsa têm ba mêvana xwe hêja Najah Hova ka ka li gor ew kî kesekî bêjin hem saziyên sivîl de kar dike û hem jî hiqûqnas e. Hem ji aliyê hiqûqî ve meriv lê binêre, ji aliyê hiqûqa kurdî ve meriv lê binêre, meriv çawa dikare bi nav bike û her wiha ji aliyê siyasî ve jî meriv dikare çawa lê binêre, çi bêje? Belê konferansa Kurda ya di 26 heyva çara de çêbû bi rastî pêşwaziyeke gelekî dilxweşbûnek û geşbînek ji cem miletê me Kurd çêbû ji ber xewna we ye bi rastî miletê Kurd yek bê yanî miletê Kurd yek e lê mixabin tevgera me siyasî ne yek e. Û em zanin wextê ku ev kongra ha çêbû ev konferansa di bin navê yekrêziya rêkê rêziya Kurdî ya hereka tevgera siyasî ya Kurdî li li Silta Dîmeşq ya Şamê li wan nexweş hat. Ji ber wilo jî piştî wê re gelek bûyerên eskerî çêbûn û leşkerî çêbûn û û heta giha vê qonaxê. Em dizanin ku ev kongira ha yanî Lazimbûneke wê, pêwîstbûna wê nake hebû. Ji bo ku milet xurt bin karibin sibe guftûgoyê bi hikûmeta Şamê re çêbikin. Ji 400 kesên rêveber û hêzên weke gotî siyasî çêbûn lê mixabin ser rûyê erdê Tevlî go go gelek mumesilê weke gotî partiyên siyasî li Kurdistana Başûr û ya Bakur hatin hazir bûn û di bin dexteke Emerîkî û Ferensî de jî çêbû lê mixabin kar pê nehate kirin. 15 bendên esasî ji bo nêrînek siyasî kurdî hevbeş çêbû, ev 15 bend yek ji wana ke ku giftûgoyê bi hikûmeta Şamê re bikin. Hikûmeta Şamê nedixwest ku axaftinek siyasî yan rêkeftinek siyasî çêbike bi Kurda re. Dixwest herdem bi bi tifingê û bi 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 aliyê qewetê bware bide û bistênê. Got ew qewet nebane ew jî bware nedewnetistan. Û em xwe dizanin tişta ku li li aliyê beravê çêbûyî, li aliyê Swêda çêbûyî û ew qas mecazir bixabin ê ku çêbûn û kesî pirs nekir û pirsyariyên navdewletî jî lê çênebûn. Wê wilo li me jî hatimane kirin lê mixabin ev ne mixabin ji wa re ne ji me re. Em gelekî şanaz in ku îro ew tişta ku dixwestin bi alî Kurda bikin çênekirin. Lê ev şanda Kurdî îro niha piştî vê rekeftina ha îro arkê wê çi ye? Arkê wê ku felen jî wek mamosta Ebdilbaqî gotî Wek mamosta Mîrza jî ez bêjim te anî ziman. Em kesê her serê fetrekê wê beyanekê derxê wê daxuyaniyekê derxê wê piştî wê re wê rawestê li benda ka wê çi bûyerin çêbin ka wê çi tişt çêbin. Mixabin ev nake gereka herdem aliyê siyasî û yê leşkerî bi hevdu re birêve hatibane kirin û ne serdestî wê jî hatibane kirin. Aniha di vê qonaxa ku niha em êdî ev şer rawesta û piştî wê re divê ev karê siyasî divê aktîv bibe. Divê şandek heqîqî ev rêkeftin divê bik bin pêk newê. Ne weke ya Duhokê û ya Hewlêrê yek û Hewlêr û Dido û Duhok yek çawa destaya bilind çêbû, mixabin aliyê Tevdemê Partiya PYD û piştî wê re çend partiyên bi xwe re kom kirin. Wan aliyê xwe yî weke gotî leşkerî bi kar anîn û aliyên ENKSê jî mixabin herdem digotin em ê bimînin, gotinek hebû Ez ez mixabinî vê tiştê dibêjim ji ber ku wî wî demî em em di nav wê tevgerê de bûn. Gotinek digotin wên ha rejîma Esed herê wê ew jî bi wa re herin û piştî wê re wê her tişt wê serrast bibe û halo. Lê karekî cidî nekirin. Karekî cidî mixabin nekirin ji miletê xwe re. Anha ji wa tê xwestin wî bi wî arkî rabin. Û vê şanda ku niha çêbûyî û ji wê mu'temerî derketî divê ser bisekin. Xala yekem jê ser ji mafê xwe yê rewa yê miletê Kurd ji vê divê jê newin xwarê. Mafên siyasî û îdarî û civakî di vê destûrê de pêk werin. Û divê li ser ser kar bikin. A di duwa gelek doseyên kurdî hene wek mamosta Ebdulbaqî jî anî ziman mesela zinara erebî. Herdem behsê dikin dibêjin dibê miletê kurd ê ku koçber bûyî cihê xwe vegerê cihê xwe. Lê ew miletê ku hat nav me de û erdê me birin û cihê me birin û îro kar ji destê milet dibin ew li ku dê man wextê cih de man û ew ew guhertina dîmografî ya ku Felen jî pê serkeftî bûn ku çê hate çêkirin, divê ew nakê serrast bibe, divê ev miletên Ereb yê ku hatin nav me de divê vegirin cihê xwe. Da siba herdem nebêjin wela em serê 110 di axaka xwe de ne. Belê. Melefa nîdî jî rastî gelek doseyên dî jî hene mesele divê gelekî ser rast ser em bisekinin melefê şehîdan e, malbatê şehîdan e yan jî ser daben da pendan ya wek mamosta gotî em zimanê kurdî rastî divê em hên jî xwe xurt bikin etîraf bi oleya ola Êzîdî werê kirin ji ber ku ew parçek ji netewa me Kurdî ne ê resen in, ola wana kê divê bi wa bê werê îtîrafkirin û bibê xwendan di dibistanê ê ê Sûrî de yan yê ê ê deverên Kurdî yê gotê de. Rastî gelek mefa melefat hene li ser hê xweşik nesekinîne. Yek jê Yê gelekî giring jî ji ber ku deverên me yê Kurdî, Kurdistana Sûrî, Rojavayê Kurdistan herdem çi projeyên dihatin kirin ji bo yê ku vî miletî hîn perîşan bikin. Xêratê cihê me, nifta me û weke gotî çandiniya me hemû dibirin. Ê me çi ji me re dihat weke gotî ber parîka ji me re dihat. Mixabin. Û heta wezîfe û kar sêr bê wê nake ne ji me re bû. Divê nisbek mezin ji va warîdata ji miletê me re bê. Ji bo ku ev dever hinekî dîsa rabe ser xwe. Gelek melefat hene rastî divê miletê me Kurd di vê şandeya Kurdî bi kar bîne, pişta xwe jê guhê xwe jê kir neke û nerûne li hêviya Terefên dî bikin yan nekin. Her yekê divê arkê xwe bike. Ev bang de bangeke min e rastî ji tevgera siyasî anha ya li ser rûwê erdê. Bes gazina bikin, bes bêjin wela terefê dî nehiştiye em bikin. Her yekê divê bike. Yan nawna em ê wilo bimînin û em ê paş de herin û em pêş de naçin. Saeta we xweş. Em carna hestiya hestê me gelkî wilo bilind dibe dihêlê goye germ bibe tê de ji ber gongî gazinê me ji wê di qonaxa bûrê rastî gelekî gelekî spas mala te ava hestê me germ e em ê hê dewam bikin germiya me dê dewam bike ez ê bêm ba mamoste Mehmûd ez zanim ez zanim gotinê wî zaf in Ez zanim gotinê wî zaf in lê ka û û pêşî de jî ez ji bo cenabê wî bêjim serokê ENKSê an evê anha navê wî niha nayê bîra min ez zanim di gotinekî xwe de li cîkî gotiye heta na hevdîtinê ku hatine kirin hevdîtinê ku hatine kirin kesekî tiştek pêşî de ku biçin ji me nepirsîne û wextê hatine jî ji me re tiştek negotine û îca em bêjin li gor wî jî em çawa behsa konferansa 26 Nîsana 2025 bikin anha maye nemaye dê xwe biguhere ya jî tiştekî nû çê bibe em behsa wî bikin. Belê ez ez berî ku ez herme wê tiştek têbînîk biçûk ser gotinê kek Baqî bi nisbetî Mamoste ku anha cenab jî anha jî ene kese anha li Şamê ye îro çûne Şamê. Haya min jê heye haya min jê heye Belê. haya min baş jê heye. Mhm. Nisbetî ku cenabê serok ku welavkarekî pîroz e û pîrozbahî yan jî bi îcabiyet taban rast e cenabê serok îro divê ku em Kurdê Rojavayî Kurdistanê, tevgera siyasî bi giştî divê di vê meselê bi zelalî seredariyê li gel bike. Çawa? Cenabê Serok Mesûd Berzanî zilamê dewletê ye, recul dewle ye. Hebûna wî gelek çarçêweyê destûrî li der û dorê wî na, ew xwesteka ku bixwazê wek Mehmûd Biro an Necahovik bêjê. Di gelek cara de sînordar e. Lê ema cenabê Serok Berzanî di nava hevkêşeyek siyasî dorpêçkirî Turk ji vir ve, Îraq bi xwe ji wir ve, Sûriya weke dewletek cîran jêr e, yanî seredarî wek zilamê dewletekê, nûnerê dewletekê diaxivê, nabê weke nerîna min ku ji îro di hundir wê Rojavayî Kurdistanê de ji hemû mafê xwe bêpar im, helwesta min î siyasî werê derbirîn. Ew yek. Di do, cenabê Serok Mesûd Berzanî serok û merceiya gelê Kurd e îro. Milet, dinya, çep û rast û lîberal û hetanî piraniya xelkê ku îro me dîtine Di nava xelkê PKK'ê de jî rêz û rûmetek taybet ji bo vî camêrî digirin. Ji bo wêne ew bi xwe camêrekî pabend e bi heq teqrîr li mesîr mafê rewayî çarenivîs û di başûrê Kurdistanê de pêk aniye. Pileya duwê ku dixwest dewletê avakê li wir sekinî. Wate ew wextê dibê Kurdistana Iraqê û wextê dibê Kurdistana Sûrî Ti ferq û cawazî nema di nava hiqûqa de, ji bo wê jî kê seqetiya vê ew ê car dît vegerê wê xalê ku em hizrekê bikin. Mamosta Baqî teban dibêjê wa gotiye rast e, lê di nerîna min de ji ber ku seredarî wek recul dewlê dike ji bo wê jî nikarê her tiştê hişkere bêjê. Sê tecribe Ji me re gotine ez hazir di civatê de gotiye xwesteka min ji we ew e herin lêk bikevin Nerîna xwe bikine yek, rêkeftina xwe bikin û werin li dergehê min din we minet bi yek dewletê dinyayê nîne. Mana vê gotinê çi ye ez dixwazim li vir bêjim bere deng bigihê her kesî. Mana vê ne ez her tiştî nikarim weke dilê we di ragihandina û dinyayê û axretê de bêjim. Cara dî feqîro zirtek da got ez qebûl nakim dinya û dinya û alem û qenatê ereba beramberî dixwestin istismar bikin wî bikişêne newal da. Ji bo wê Ji me tê xwestin em cenabê serok nekişê newa newalê ku bêhtir nerînên dinyayê li ser werine guhertin, em hey ji xwe hebin. Doz li vir a me ye, em xwediyê wê ne divê em helwesta xwe yê siyasî bidin, alîkariyê jê bixwazin, li dergehê wî bidin. Ew yek. Ya mesela peyman yan jî konferansê 26 ê Nîsanê di çarçêweya giştî de cardî dîsa rola cenabê serok, û birêz Mezlûm Ebdî di vê ewê de hebû cihê spasdariyeke bê bê bêhempa ne yanî bê sînor e ku di çarçêweya giştî de milet lev hate hevdû û omîd û xewna me timama bû ku hema Kurd bibine yek nêzîkî hev bibin karibin bi kêmanî li ser hedê herî kêm mafê miletê Kurd rêk bikevin û wilo jî çêbû li ser kaxezê yanî Wek gavka dî min got belkî têbîniya min ew tiştê li ser kaxezê belkî milîmek di do kêmtir hebûn min dixwest ew jî di ser de bin lê ez ne beramberî wan me. Ya muhim çarçêweya giştî dengê Kurda bû yek li ser kaxezê lê li ser erdê bû çi mamosta Mîrza tiştkî dî çêbû. Yanî me bi çavê xwe dît û her kes bi vê hişyar e. Li şûna ku ew komîte hate destnîşankirin û û nav hatine danî li şûna wê komîte li ser kaxezê li erdê du komîte sê komîte ji bilî kesa ji bilî takekesa. Yanî me dît Şam bû cihê deh 15 insana, siyasetmedara, îda xweserî xweserî bi tena xwe çû, Cemaetê enekesê li halê xwe diçûn. Take kes û qiyadî li halê xwe şûna wê kaxeza guftûgoya yekgirtî bidine diyarkirin, kaxezeke guftûgoyî ji hevxistî dane diyarkirin. Ev jî kê hêza wa lawaz dike. Yanî dewlet wa dibînê, colanî wa dibînê, xelk wa dibînin, Tirk çavdêriya wa dike, çi dikin dibê ha ha hê jî baş e, lawaz in, ne li gel hev in, bi a hev nakin. Wê çaxê ha ev hiqûqê terbewî evê niha evê ku dayîna hiqûq terbewî û çandî ê perwerde û çandê ha ewna zêdeyî serê wan e em bidine wana. Ji bo wêne di wir de lawazîk çêbû. A di dua ku îro ew komîta çêbûyî çavnihêrî bûyerê ye. Întizar el hedes ne hedes çêdikê. Di siyasetê di ilmê siyasetê de divê tu hedes çêkê. Divê tu ber pê biçê, tu avakê, biryarê pê bidê. Lê li wana li bendê ne, li wextekî digo ka em ê li vir bin heta nîzam bişkihê ev rikberê me jî wê şikihin çin helihin û derbas bin em ê îde bina desthilatdariya herêmê. Ew nerîna stratîcî li ba wana zeîf e. Çima ji ber ku wextê biryara xwe ava dikin. Wê biryarê jî ne bi şêweyekî fermî li gor zan gor gor dam û nerîtê siyasetê ava dikin. Biryara siyasî di qûnaxa ve derbas bê li ba wana li ba şexsekî ava dibe. Yanî heger serokê enekesê bê, serokê partiyekê bê, serokê tevgerekê bê li ba wî biryar derdikeve wî yê dî dibê de yella tewqî. Bê ku bi hostayî bixwênin ev biryare çima mê bidin, fêda wê çi ye, Kî yê di wecihê me de bisekinê, hêza wê di kû de ye, lawaziya wê di kû de ye, rêgirî di kû de ye, pêkanîna wê di kû de ye, waqiî ye yan na, fantazî ye, xeyal e yan na, va tişte qet dîrase nakin, tenê ha ha ev a û derbas bû. Ne bi şêweyekî zanistî li gor dam û nerîtên siyasetê. Ne bi wî rengî ew dikin, ew jî kê kêmanî tê de hat di divê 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 konferansa 26ê wê de. Ya nuqteke dî giringtir ku ji wir û bi şûn de eynî di nava konferans de û berî konferans jî min li dinyayê tumamî min rêzek teybet bo birêz Mezlûm Ebdê heye û min rêzek teybet bo wa cangoriya heye ebed kes nikarê xeta sorin kes nêzîkî wa cangoriya bibe lê tiştik heye di erfê siyasî de Me nedîtiye hêza leşkerî rêberatiya hêza siyasî bike. Me dîtiye erkê sereke ê hêza leşkerî çi ye? Parastina hêza siyasî di projeyê xwe de, di karê xwe de, di programê ku dane pêşiya xwe. Ev jî berûvajî ye. Kesî li vêna nepirsî. Ew konferansê ku milet li hate dora hevdû dî ji li ser vê bingeha go leşker rêberiya siyasetê bike. Kesî li vê pirsî? Nexêr. Kesî erkê kê ye lê bipirsin? Ne erkê cenabê Serok Mesûd Berzanî ye, na. Tedexulî vêna nake. Wek recûldewlê teamul bi qediyê re dike. Lê erkê me bû em lê bipirsin. Ji bilî wê ku ew nuqte jî hinekî zeîf hat û heta ane jî em em qurbaniyê wê didin Çima hêza leşkerî rêberatiya a siyasî bike? Ji ber ku rêberatiya siyasî tevgera siyasî bi giştî yanî û bi taybetî jî ene kes e. Em ê gazinca xwe bêhtir ji wê bikin bera em carna wê gez bikin em hastûyê wê naşkênin lê em wê gez dikin wê xwe re. Birêz Mehmûd deqa me maye heşt deqê me hê du hev hevalê me jî hene dê biaxivin hinek kurt ev bikî Ez ê kurt kim ji te re. Em ê rexnê lê bikin û em ê carna wek dibê mirov dikarê gezê jê bidê lê mirov hestûyê wê na naşkênê. Armanc jê ew e em ji rexnê netirsin. Armanc jê ew e ku ew karibê li vê bipirsê çima îro ez bêdeng im, çima îro ne ez xwediyê projeyê netewî bim di vir de û me serê xelkê teqat projeyê me ev e û xelk ne ji bo Kurda kar dike, xelk ji bo netewa demokratîk kar dike bes projeyê min îro di tehlûkê ve derbas dibe û ez bêdeng bim. Wate Ew nerîna siyasî ya stratejîk nehatiye risimkirin, ya ema nehatiye têgihiştin ya ema nehatiye risimkirin. Hege di her du haliya te jî tu nema dibênê ku tu li navendê yî, tu dibê fakterek ji bo çi? Ji bo berdewamiya vê tadeya ku îro li miletê te heye, ji bo sivikbûna ku li miletê te dibê Tenha li şûna bêjin ha eva ye sîstemekî federal û herêma we li halê wa Kurd îdara xwe bikin yan heta ew rêveberiya xweserî heyî ewa berê heyî xeyo ew na bere fermî bibê em ê niha avêjne destûra dewletê. Sivikatî pê hate kirin gunehbarê wê sivikatiyê jî. Ew şirîkê wê gunehbariyê jî. Fe ji bo wê na banga min li vir Di nîv deqê ji cenabê serok re got lêvegerekê, dûvçûnekê li ser vê rêberatiya siyasî bike bi taybetî ew ê ku em palpiştê cenabê serok in. Di rêberatiya wê siyasî de hela û netêgihiştin û nerêkxistin û nezanî û carna jê di xewveçûn heye. Ji bo wêne li vê bipirsê Bixwazê tevgera siyasî erkê nîştimanî baş bênê, teknoqratê kurd, xudankefeatê kurd, akademîsyenê kurd, pisporê kurd taqimekî nû bi kêmanî piştevaniya wana bikê tevgera me li wir wê bi ser kevê, wê bikevê xizmeta kurd û Kurdistanê û rêbaza pîroz de. Gelek spas, gelek spas. Ez tên ba bavê Helebçe eger bikarbî du deqe, du deqe û nîv bêjin Eger bikarî behs bikî baş Qurban ê min nîv deqe nîv deqe ji min re lazim e nîv deqe ji min re lazim e zeber got bira gelkî xweş gotin dundirê vê stratejiyeta dûr de divê me rol li babeta binere û li cem Kurdan mixabin 40 hezar car mixabin ew hindariya babetî ew sersaziya a di nav niştimaniya. Dewleta de li cem me tune. Ez ê çîrokekê bêjim û ez tiştekî din nabêjim. Got rojekê ji rojan ker çû cem şêr got yaxî çi derba ez gur dibînim got şimaqekê li min dixê got dibêje ka şiqifa te kanî. Ev çi? Got kumê te kanî. Got ez ez behdilandim. Çû jê çû jêr got got yaxî se engîzekê bibîn ge ev tu şimaqekê lê dixe ne bi vê rengê ev ê pîsik. Got çi bêjim got jêr bêj ka sêvekê. Sêva sor da te bê tu çima a kesk nanî û şiqamekê lêx. Got a kesk anî bê çima te a sor nanî. Ev aya çû ji ker got got xeyo ji mir sêvekê werîn. Got baş e. Sêv jî çû rovî çîrok dît. Jêr got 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 kerê delalî got her du ka bi xwe be. Kîjan da te a yanî kîjan xwest wê bidê. Yek kes ku sor bir çû cem gur got ez benî tu çi sêvê dixwaze? Got got sor. Got kirim ka sor. Got na me şaşim ka a kesk a kesk jî dayî. Şiqa min ê xist got ka şiqfa te. Qurban qurban. Ê me ê me sed carî mixabin, 40,000 car mixabin. Em xwediyê peyvê ne, eşhedû billah. Em xwediyê peyvê ne. Lê hezar sal ji me re tê ge em mejiyê me bibin mejiyê welata, bibin mejiyê ge em tişta ava bikin. 40,000 car, çil ev Emrîka got hûn lê dinerin, ev Trumpê got lê dinerin, alemê ew çêkiriye. Ê me, ê me, ê me wê yek li mala xwe rûnê qehwa wî çikê wî de yî fikra wî dike siyaset kiştik ji dora wî dirû. Tê saeta we xweş. Qisûra me. Gelek spas mamosta Elbaqî kurt û kurmancî. Belê kurt û kurmancî bi rastî Tirkiye rola xwe gelekî lîzî di vê meseleyê de got rêkeftina Kurdan ne çi serî. Îro dema ku ew peyman rêkeftina 26 meha Nîsanê de hat lidarxistin Tirkiye dewleta kwîr ya Tirka gelek zor li şerع kir got bela ev tişt nere serî û çiqa ji te bê em karibin çekê di nav destê Hesedê de derxin ew baştir e. Ji loma ew giftûgo çû bi alî eskerî ve. Wexta Kurda lawaz bike di di warê eskerî de Wê demê wê demê ew mafê xwe yî siyasî wê kêm be. Mafê xwe yî siyasî wê kêm be, em ê karibin bi kêmtirîn tişt wa razî bikin. Ji ber vî hawî mesela Tirka gelekî balkêş e. Lê belê tiştekî dî ez karim bêjim yanî wexta Qesedê jî çû Şamê her tim daxwaza miletê Kurd çima hûn nûnerên Encûmena Niştimanî Kurdî jî bi xwe re nabin da ku her du peyman her du melef mesela mesela siyasî û mesela eskerî bi hev re bi her du kaxezan bi her du bi hev re karibin herin serî wê baştir bibe lê mixabin ez gotina dawî bêjim rêveberiya xweser dixwaze hege tiştekî ji bo Kurdê Rojava pêk were bi destê wê pêk were serkeftin ji bo wê be serkeftin ji bo Encûmena Niştimanî Kurdî be. Wisa dixwest ji îro pê de dikare wisa bixwaze em ê lê binêrin. Ew dija ser hêzbûna Encûmena Niştimanî Kurdî dimîne ku karibe xwe biçespîne û karibe mafê xwe bi dest bixîne û mafê miletê Kurd, piraniya miletê Kurd werîn. Belê. Gelek spas ez yeko yeko ji bo we hersêya jî hersê mêvana gelek spas dikim mala we ava we we Bi rastî bernama me dewlemend kir. Mamosta Elbaqî ji bo te jî spas û her wiha ji bo mêvanêt me jî û têbiniyê wan jî, pirsê wan jî gelek spas. Ji bo Newroz ku eva du saete li pişt perdê me qehra me dikişîne ji bo wî jî spas. Heta bernameyekî din hûn tev bi hev re bimînin di xêr û xweşiyê de bi xatirê we. Şev baş. Spas ji we re û saeta we hemû xweş be. Şev xweş, şev şad. Saeta we xweş û spas Û gelekî spas ji bo giştika. Mala we ava. Mala we jî ava. Silav û rêz ji bo mêvanê we xwişka Necah û bavê Helebçe. Mala we ava kek Firza, bavê Manî. Mala we jî ava. Teva inşallah em hemû pêk ve dikaribin xizmeta xak û niştîmanê xwe de bin. Sax bin mala we ava. Newroz Xan tu dikarî bigirî.